Û bêne. Wallah min jî tîne. Ay ay ay. Berbaşê berbaş mora. Xwedê hûn jê hatîne maşallah. Ez ê çavna li we dim. Hevalo îşev sermakek tê, îşev sermakek tê. Walla ez zanim hemû der wisa eynî. Me desmala germ jî da serê xwe. Doğalgaza me tune ye û êvar baş cardî. Hûn çawa ne? Hûn rehet in îşallah. Hal, îş, mêvan dilder. Walla mêvan jî hatiye. Mêvan berxik e berxik. Ê walla bêrî tu bi xêr hatî. Canı sohbet. Erê. Te pê nekir. Tamam. Tamam. Malî ava. Çi dixwaze bêje? Ka qedehek çay me go germ bû ji mir bêne. Bêrî tu bi xêr hatî. Çawa yî tu rehet î? Xweş û xweş e niha. Mezê goz cemidî mezê pêxim. Îro li hemû dere bi rastî serma ye, sermake pir e jî. Min di gelek vîdeoya de min guhdar kirin bi rastî li hemî dere maşallah berf tê û sermeke pir sert e pir pir giran e. Mêvan Dilber dayê wallah me bêriya te kiriye. Wallah min jî bêriya we kiriye bawer ke mêvan. Xwedê min jî bêriya we kiriye. Îro min zarokan re jî digotim ku bi Quran ez min bêriya we kiriye ji niha de. Îca bi min dikenin. Mêvan çawa ye? Ew li wê derê ye? Min got ez ê pê re bi Instagramê ştexilim hêm firseta xwe nedîtiye yanî hêm ber xwe nedîtiye walla. Ez jî bi tenê me bi rastî qîzik dişixulê kar jî heme bêje ez dikim. Erê belê walla. Walla ez jî ez jî eynî wisa. Ez jî elmî me we walla. De inşallah Xwedê Teala destê me jê qutinekê. Weke çi mêvan? Çawa çêbû em nizanin. Ha, ka çawa bê. Belê. Çara wê heye, çara wê heye. Ez ne însaneke wisa me ê me ji xwe ku Xwedê bê erê rûpel ne wê girtin, rûpela me heye. Hûn di ku derê de bixwazin hûn karin xwe bigihêne me. Instagrama min jî heye. Got dîsa ti piskirêk nederkevin, Instagram jî heye. Em karin xwe bigihêne hevdu. Û înşallah heftiyê carekî wextê ku ez karibim piskirêk tune bin, nexweşiya min tune bê, heftiyê carekî em karin zindî çêkin weke zivistana sala çûyî me wilo dikir me heftiyê carekî me zindî çêdikir. Em ê înşallah wisa bikin em bêriya hevdû nekin û Instagramê de jî em bixwazin em ê hevdû bînin. Înşallah em ji ber ku em bûne weke malbatekî ez bi dil û can yanî ev ne ne îşê yanî ez bê wela wek ti heneka ya vir de bi rastî jî hûn hemû ji min re bûne weke malbatekî. Ez pir hem xema we dixwim hem ez bêriya we dikim. Yanî gelekî spas çekdar sax bê Xwedê emrê we dirêj kê îşallah. Ez we hemû bi malbatê himêz dikim. He, mêvan dildar çar ecibandin bûn, bûne sê çima. Way li cem min çar a, li cem min bûye çar, nizanim. Belkî hinek tişt na jî dikin em em pê nizanin yanî jê dibin ya da wê ecibandinê dirakin dîse gelek jê karin rakin yanî. Wextê ku biecibînin karin pey re dîsa rakin. Tu bi xêr hatî çekdar tu jî a tu bi xêr hatî ji xwe me deng çû dengê çû mêvan mêvan dildar marakin we çi kar dest. Walla yanî em nizanin rakin çi çi bi destê we be. Walla tiştek pê ve nayê û belkî jî ne wisa ye jî nizanim yanî. Gelekî spas malî ava. Hûn jî bûne parçek eynî ji malbata me. Bi rastî îşallah wextekekî li riya we jî bi vadira bikeve hek em Nisêbînê jî bin ji xwe hîn rehettir e. Em carna dirin Nisêbînê û wextê ku em li vadira jî bin hûn werine bi vadira de dîsa deriyê min ji we hemî kare vekiriye îşallah. Û ez ê kêfxweş bibim yanî. Hûn tim têkiliyê xwe ji min qut nekin ez hîn kêfxweş dibim. Bi rastî hevalina me got dibê em ê derkevin ez pir xemgîn dibin. Yanî qenalê digirin ez pir xemgîn dibim. Ji bo çi? Ji bo ku ez wisa têkiliyê me ji hevdu têne qutkirin. Erê wele nisêbîna rengîn e. Aynen wisa rast e. Belkî hûn jî çayê divexwin înşallah li ber we jî bê. Ez divexwim em miheqeq li ber we yê jî. Bawer bikin ev îro em em dinya pir sar e em sibeha jî zû hinkî narabin dibê dereng heya em taştê dixwin û dibê nîro ji nîro pê de lê tu kesî nenivîsand belê tevlî dibin tevlî dibin û gelek dinêrin neaxivin ew jî heye. Gelek dinêrin neaxivin. Yanî divekin qenalê divekin neaxivin ew jî heye. Ez bi xwe meselen carna ku ez tevlî hineka dibim ez kêlîkekî li wa guhdar dikim ez pey re tevlî dibim. Carna ez tevlî jî nabim ez kêlîkî li wa guhdar dikim û ez derdikevim ew jî heye. Meselen ê ku nûka tevlî dibin hene, ê ku bername wilo tê ber çavê wa ji ber xwe wek niha got youtubê de hûn dinêrin ya. Meselen gelek cih Belê. Erê. Bavê wê lay apê min e. Bavê wê layê apê min e. Em hem em bi hevdû re mezin bûne. Em yanî em ji Xwedê Teala apê min û bavê min her du li bin xetê bûn ê bavê kalkê Nermîn. Em bi hevdû re mezin bûn yanî wisa tim em qet ji hev qut nebûn. Em qet ji hev qut nebûn yanî eynî wek xwîşk û bira ne. Ez dibêjim wa birazê ez ji hemiya jî giş hez dikim û ew jî ji min hez dikin. Yanî zarwê layê apê min, ê qîzê apê min hemî jî ji min hez dikin û ez jî pir ji we hez dikim. Kurd çi dîl zimanê kurdî Selamun aleykum Aleykumesselam gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî mamosta. Sax bin, çawa ne îşallah hûn baş bin. Erê belê belê. Ew jî weke we ji roja roj de yanî ew qenalê xwedî derdikeve. Walla em jî baş in mamosta gelekî spas sax bê. Gewher hoş geldin canım benim nasılsınız inşallah iyisiniz. Tu zimanê kurdî Xwedê ji te razî bê dayika min gelekî spas Xwedê ji we jî razî bê îşallah. Orîflam Fîrset Dunyasî şevbaş dayê gelekî spas şevbaş bona we jî gelekî spas. Were merheba arkadaşlar herkese merhaba diyor Gewher. Kürtçe dili zimanê kurdî em şol dikin. Mamosta ez şol pir nas nakim. Şol hûn kar dikin, hûn dişixulin yanî. Miheqeq wisa ye. Hoş geldiniz. Mêvan Dildar beğenmeyi unutmayın. Or nasılsınız, iyi misiniz abla çok Torunlar hepsi. Hepsi iyi Gevher arkadaş. Herkes iyi valla. Onlar da yani tatil olduğu için gelecekler ama böyle yağmur falan fırtına şey bilmiyorum. Gelecekler gelmeyecekler. Hepimiz iyiyiz Allah'a şükür. Siz nasılsınız? İnşallah siz de iyisiniz. Dayînka min gelek gelek zor ciwan Daxfit Mamosta hinkî guhartin di zimanê me de heye diaxivê belê gelekî spas malî ava. Ema ez fam dikim yanî ez zanim ez zanim tu çi dibêjî. Ne firset dinyasî merhebeler merheba teşekurler gelekî spas malî ava hûn bi xêr hatin dîsa hûn çawa ne û rihet in îşallah. Ez kêfxweş im ji bona tevlîbûna we ez firset dinyasî nasılsın teyzem iyiyim canım gelekî spas sax bê iyiyim teşekurler siz nasılsınız inşallah iyisiniz. Ewe tatîle çiqtîler biz de îyiz dayê gelek spas. Her bijî Gewher, her bijî Malî Ava. Kürtçe konuştuğun için teşekkürler. Öğrenci soranince kurmancî işim hangisi geliyorsa kullanıyorum. Her bijî ji te re mamosta her bijî. Me firset dinyasî biz de îyî sağ olun. Bi Xwedê em jî heya ji me tê ez gelek zimana em fehm dikin ema gelek zimana jî em fehm nakin lê belê wisa wextê ku mere hinkî biaqil bê yanî însanê ku wisa min jî bişuxilê wextê ku tu cumlekî di dûa tê de fehm bikê û hêdî hêdî tu bixwênê tê zanibê ew cumle çi berdewam dike yanî çi dibêjê wisa mere dielimê yanî fêr dibê. Zimanê kurdî her bijî bo te jî gelekî spas Malî Ava. Hûn tev de dîse bi xêr hatin. Îşallah hûn tev de baş bin. Zimanê kurdî ez xwe çi nizanîbûm dayika min ez Xwe jî Kurdistana fêr bûm. Belê. Ê baş e baş e. Mere zanibê çi zimanî baş e, çi zimanî mere bielimê yanî niha got me karîbana bi rastî ez ê her zimanî ez ê fêr bûbana. Yanî min xwe fêrî her zimanî kiribane lê belê ez piştî vî emrî ez bawer nakim yanî ancak serê min rehet bê, vala bê tiştek tê de tune bê, ez rûnim, derdê min tune bê ancak wisa ez tiştine ew jî bi zorê jî ji ber ku piştî vî emrî pir zehmet e. Em ê di piçûçikaya xwe de bi rastî kî kîjan zimanî bixwaze Wê fêr bibe yanî wê zû fêr bibe ji ber ku di serê zaroka hîn teze ye, teze ye di wî emrî de. Xwe fêrî gelekî spas mamoste. Xwe fêrî kîjan zimanî bike wê fêr bibe ew zarok. Yanî di piçûçikaya xwe de çi kar jî bê hemî di piçûçikayî de me re fêrî ziman bê, kar bê, çi bê di wî emrî de me re fêr dibe. Ji ber ku mîjiyê zaroka taze ye. Em hemî dibêjin yanî em em tim jî dibêjin bi rastî em ne îro tenê dibêjin û em ne îro yanî zimanê xwe xwedî derdikevin. Hîn dayik û bavê me ev rêçanî me kirine em jî eynî rêça dayik û bavê xwe wisa derbas dikin. Erê. Zimanê me bû dayik û bavê me başqa zimane nizanîbûn xeyrî zimanê kurdî pê de. Teyzem çok güzel konuşuyorsun Kürtçeyi beni konuşsun ama yazmıyorum. İsterse yazabilirsin yani anlayacağım biraz yanlışlık olursa da herhalde anlayacağız biraz. Dayik û bavê me jî ji ber ku zimanê wa kurdî bû bi rastî û em jî eynî ji xwe hînî zimanê xwe bûn û jê û pê de dayik û bavê min erê erebî jî zanîbûn wextê min ji Rojava piştî ku em hatin bi tirkî jî hinkî fêr bûn lê Mezopotamya tu bi xêr hatî gelekî spas êvar baş te re jî. Terzinde çok arkadaşlar var ama bunun çözümü şudur. He. Neve dünyası çok karışık oluyor teyzem. Nasıl? He, seninki mi yoksa? Hmm, dünyası çok karışık oluyor teyzem. Rukiye Göksel, herkes iyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler canım, hoş geldin Rukiye. Nasılsın? İnşallah iyisiniz. Zimanê Kurdî ya şaş çewt li Tirkî baştir e. Belê yanî, belê belê rast e. Dünya benim konuşm hmm. Benim konuşmam. Çekdar erê erê heft birayê min hebû eynî ez şiyandim kerê rast e. Zimanê kurdî yanliş Kürtçe doğru Türkçeden yazmaktan iyidir. Rukiye hoş bulduk. Teşekkürler iyiyim siz nasılsın? Valla biz de iyiyiz canım. Teşekkürler. İşte uğraşıyoruz. Bu saatler için uğraşıyoruz. Bakalım nasıl olacak. Valla biz zaten ben canlı yayın geçen sene yapıyordum kış zamanında. Ama yaz bıraktım. Ne benim konuşmam karşılık oluyor yani. Olabilir yani. Doğrudur. Her axaftina her kesî ne ne wek hevdu ye. Niha a min jî wextê ku ez wekî din diaxivim li malê berê pir akademî tê de tune bûn ez bi rengekî dî diaxivîm lê belê min qet dîse tirkî nedixiste nav de. Kanalda dersler var, yorumlar var. Baq oradan ezber yapabilirsiniz. Evet, fırsat dünyası öyle ama zimanê kurdî anlaşılmedikten sonra bir anlamı olmuyor. E, doğrudur canım, o da var. Ama manası da var yani yazıyorlar orada. Onca yanlış yazarsınız zamanında düzelir. Doğrudur. Yok, tercüme de var Rukiye. Umarım en kısa zamanda saatlerinizi biter, kanalinizi hayırlı, güzel yerlere gelir inşallah. Teşekkürler canım. Valla ben de öyle istiyorum. Bakalım. İnşallah olacak. Herkesin, herkesin başarılar dua ediyoruz herkes için. Başarılar herkes için. Sen merak etme bilenler seni her türlü anlar. Yok yani insan korkmadan konuşsa şimdi ben de Türkçe bilmiyorum. Yani bilmiyorum ama şöyle anlıyorum. Her şeyi anlıyorum ama yine konuşmadığım için işte ama korkmuyorum yani nasıl olsa gurur da duyuyorum yani yanlış söylesem de gurur duyuyorum. Olsun yani şöyle yani ayıp değil insan hangi dilde yanlış konuşsa da şey değil ayıp değil yani ne olacak? Nesrin tu gelekî bi xêr hatî, qenal açık, ses kapalı, hayırlı yayınlar, teşekkürler canım. Niye güzelim, niye ses kapalı, niye ha, qenal açık, ses kapalı, çima? Amin inşallah. Amin dayika min. Bu da soranınca Kürtçesidir. Ben bunu öğreniyorsam senin Latin Kürtçesini öğrenmen ve yazman daha kolay olur. Doğrudur. Belki. Nesrîn heval tu çawa bûyî, tu baş bûyî? Bi rastî min duh wisa tu dilê min de bûyî. Min nêrî Instagrama te tune ye Nesrîn heval. Instagrama de hebe yan de jî veka tu jî were Instagrama me ez jî zê bêm carna wisa me re tiştine ji hevdû dipirsê me re li derdê hevdû dipirsê me re hevdûn yanî siba ev qenal ev rûpel tiştin pê werin me re karê di Instagramê de bigihê hevdû. Êm ez wisa dixwazim niha Instagramê hemîka bimirin ez bixwazim ez ê zindî jî bi wan re ştexlim. Nefre ev qelebalix he ev qeleba temam baş e serçavê min xem tune ye. Yok tabii ki ayıp değil ama keşke yazabilseydim. Va inşallah olacak bir gün. Dicla Nûda, Merheba dayê êvar baş gelekî spas tu bi xêr hatî Dicla. Gelekî spas malî ava na Instagram tune Instagramekî veke canê ji bona me. Instagramekî veke û ka tu çawa bûyî jî binvîse. Îşallah ne korona bê. Heye WhatsApp kîjan heye? Whatsapp hebe tamam whatsapp jî çêdibe hatin xwe nas kir emrê xwe xelas kir ew rast e me walla ew jî rast e çekdar. Merhaba em bibin cîran Olîfram merhaba em bibin cîran Ruzgarin Bahçesî şev baş Nesrîn ya min Ya min ê tamam ew jî nav ew jî ya min Gulhat Demir e. Dikarê wê jî bixebitê tu derxê Ruzgarin Bahçe Qiryedî Geldî herkes selamlar Aleykumesselam Hoş geldin canım. Diljer Dil ne Dicle ez jî dibê Diljer. Dicle Nûda xêr dîtim gelekî spas îşallah hûn bibînin xêrê. Serê min hinek têşê. Derbasbûyî bê kesî yanî tu zanê bi rastî ku korona ye. Mezopotamya gelekî spas Ruzgarin der gelekî sar e Nisêbîna rengîn her der Ruzgarin Bahçesî bi rastî cem me jî eynî wisa bûy rengî sar e hem de pir jî sar e. Rast e xem nakê emanetê Xwedê bin û xwe nedin sermayê ne dest ne keft dest neketiv derket negetîf ê tamam ne ew xem tune ye ew te sermet standiye tişt ne wisa bûye Abone oldum iki gün önce seni de beklerim. Mezopotamya bûye abone te Ruzgarin Bahçesî tu jî here qenala wê. Ew hevalê hevala min e ew jî jin sêbîn e. Na dîse jî bêhalim welat. Sermayê dayê te Nesrîn. Xwedê Teala şefa xêrê îşallah ji te re bişiyêne. Guhdarê xwe be û baş jî li xwe binêre, xwe germ jî bin û ximêne xwe ne cemdêne. Ê negatîf bê îşallah ne awadî bê. Ablam ben çatêdeyim tamam canım benim. Öpüyorum sen kendine iyi bak herkese selam söyle Arifa çocuklara selam söyle öpüyorum sizi. Li dîsa jî nizanim. Belê ew jî çêdibe gelek jê di serî de naderkeve di di ew di testê de. Nesrîn de çatê te. Îndin me yoq yoq o de çatê de o hasta. Rızgar'ın bahçesi 47 Mezopotamya abone oldum canım tamam canım. Bütün arkadaşlar buradaki arkadaşlar Rızgar'ın bahçesi Hakkı Ocak zaten Mezopotamya Gevher Esmer var ona da git. Şimdi öteki arkadaşım Rukiye o da gitti herhalde. Yani hepiniz işte siz kendinizi görüyorsunuz yani olun birbirinizi gittin. Merhaba kaki arkadaş. Bu soğukta çatıda ne işiniz var? Valla bilmiyorum Hakkı. Tu bi xêr hatî keke wî serçava Mezopotamya ji xwe min ji bîr kir ez bêjime te. Tu bi xêr hatî serçava hatî kur çi kurd çew kurd çew. Zimanê kurdî yazarsin bizim kanala bak orda arkadaşların yorumları var kendini dene olması ben birkaç beyan arkadaşıma Söylerim sana yardımcı olurlar. Mamosta ez niha qet niha nikarim mîjî xwe tevlî hevdû bikim bi Xwedê. Ez niha xwe nadim ber ti zimana çimkî ji ber ku niha zimanê me ez ez hinkî karin li pêşiya me heye ez wa karê xwe wa xelas bikim ez mîjî xwe pir nikarim tevlî hevdû bikim niha. Ancak kengî me îşê xwe xelas kir ev tişta di mîjiyê min de min xelas kir ancak wî wextî ez dest pê bikim çimkî divê mîjiyê min hinkî rehet bê gava ku min dest pê kir. Ez bi mîjiyê tevlî hevdû tiştekî bi ser naxim. Kar nîme heye li pêşiya min hinekî ez wa karê xwe xelas bikim. Ez ê nêrim wextê ku min xwest vaya ez ji xwe ez hatime rûpela te. Rûpela yanî ez zanim rûpela te li cem min heye. Ez endam im. Ez ê bi xêr tevlî we bibim. Yanî tevlî ji bo ziman ez ê tevlî bibim. Min îro hinkî nêrî bi rastî piçikî wilo ji min re zehmet hat. Kürtçe dili zimanê kurdî evet sene dedim benim kanala göz at beyan arkadaşlar var de canlı yayın yapıyoruz arkadaşlar var bizim canlı mesele bu akşam olması mümkün gelirse anlarsın. Fırset dünyası teşekkür ederim Hakkı arkadaş. Qenar Qelender Mutfeq tu gelekî bi xêr hatî, serçave hatî. Kürtça zimanê kurdî yayinde hem arkadaşlî re yazarsiniz hem de yazarlerî anlamaya çalışırsiniz. Oriflam Fırset Dünyası Çekdar çima hûn naecibênin we wî naecibandine? Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Beğeni unutmayın. Ecibandinê ji bîr nekin hevalino. Hûn gelek ketine de ama heşt ecibandin tenê tê de ye. Wey nûka bûne xwe ji bîr nekin. Kurmancî bandina Soranî ferqlî ferqlî lehcelerden Kürtçe konuşuluyorlar. Belê. Belê mamosta min guhdar kiriye min guhdar kiriye ama di wir de jî pir tiştê keyfa min jê re nehat pir Gelek însana wisa gotinê nexweş ez pir min guhdar kir ema keyfa min pir ji gotina re jî hinkî nehat. Ew rast e danûstandin baş e. Me re bi hevdu re bike. Kişi öğrendiysen de öğreneceksin. Me gelek cara tu guhdar kiriye mamosta. Gelek caran tu guhdar kiriye. Ez her kesî guhdar dikim. Yusuf kardeşim yok herkes beğenmeyi unutmuş herhalde. Ecibandinê ji bîr nekin hevalino bi xêra xwe. Kürtçe zimanê kurdî sana da öğren çok kişi öğrenci filan fırsat dünyası inşallah oner saat kaçta olacak canlı. Mezopotamya Mutfağı Kanal'den he Qelender Mutfaq merhaba xwe. Mamoste min got qey tu ji mir dibêjî tu Oriflam firset dunyasî tu jêr dibêjî. Yusuf kardeşim yok herkes beğenmeyi unutmuş he aynen doğrudur. Yusuf arkadaş artık herhalde kanalı kanalı bırakacak. Ben öyle duydum yani ondan duydum zaten. Zimanê Kurdî normalde bizim canlı yayınlar en erken ondan başlıyor. Bazen 11, 12 mesela dün gece saat dörte kadar sürdü. Size de başarılar mamosta. Serkeftin ji bona we jî. Belê hevalno ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin û bu akşam canlı yayın en 12 gibi arası besletirim diye düşünüyorum bir eksiklik olmazsa inşallah. Mêvan Dildar, Oriflam Fırsat Dünyası tam gelirim o zaman. Belê mêvan gelekî spas sax bê. Mêvan çi dike? Li ber e li me guhdar dike em pê re biaxivin. Min niha nivîsa te dît zimanê kurdî ne zaman beklerim şim üstüne herkes gelebilir yeter ki Amaçları Kürtçe, Kürtçe herkes gelebilir yeter ki em Kürtçe öğrenmek olsun. Mêvan Dildar erê Baba dayika Delal çawanî baş ez baş im gelekî spas malî ava tu bi xêr hatî tu çawa yî îşallah tu baş bî. Türkçe zimanê Kurdî bugün cumartesi herkes akşamcı o yüzden geç açıyoruz. Zimanê Kurdî dayika min bir gün senin yayına katılmak isterim. Dikan binêrin mamoste ez va roja pir nerehet im, pir ne baş im, bir Kürtçe şölenî veririz. Ez va roja pir ne baş im, piştî ku ez bernamê digirim ez pir dibetilim, ez qet ne me karim ne li şîrove binêrim ne li qenala binêrim. Hinkî piskirêkê me tansyon, şekirê me ew bilind bûne. Ez hinkî ne baş im zimanê kurdî. Yeni gelen arkadaşlar beğenmeyi unutmayalım. Erê walla heqî gelekî spas malî ava. Mamosta ez ê rojekî bêm tevlî we bibim ama ez niha qet sozê nadim ji ber ku ez her êvar hinkî li te guhdar dikim ez li we guhdar dikim ez Erê ez şîrove nakim, ez xwe nadim xuyakirin ama ez we guhdar dikim. Sadece bilgisayardan oluyor. Orada link atıyor yayın sonra ben de tıklıyor sen de tıklıyorsun katılıyorsun. Ezanim mamoste ezanim. A min bilgisayar tune ye ya min telefon e. Bilgisayara min tune ye ez bi telefonê tevlî dibim. Yanî ez niha tim bernameyê xwe hemîka bi telefonê ez çêdikim. Tune ye ti bilgisayar. Ez va roja pir ne baş im hinkî êş dikeve serê min de ez pir heya ez baş bibim Ez karibim ez ê tevlî bibim, ez nema qet karim tevlî zindiya jî bibim zêde. Ê qenalina sa bota ediyorlar dayika min. Çawa? Çawa mamosta? Yanî min fehm nekir. Katılıyorsun. Ma fehm nekir mamosta. Nesrin Beyrem Bilmiyordum. Bilmiyordum. Türkçe zimanê Kurdî. Benim suçum yok. Benim tek derdim Kürtçeyi en iyi şekilde hakkıma anlatmak dayika min. He öyle hem. Senin kanalın diyorsun Sapo'da yoksa benim Sapo'da sabota ediyorlar. Çözmani Kurdi herkes öyle yapıyor. Teşekkür ederim. Anlatma iyi şekilde halkıma anlatmak dayika min. Î canim î o şoy bere wisa bê îşala wisa bê her kes öyle yapıyor. Sapota sapota bak dilim şey zimanê min çênake tu dibê a me yan ya xwe dibêjim ew fehm nekir sapota ediyorlar dedin ya biraz onca. Belê hevalno ecibandinê bi xêra xwe hûn karibin ji bîr nekin û mêhvan Ez ê silavekî dime Mêhvan. Mêhvan tu çawa yî berxikê min? Mêhvan. Mêhvan. Berxik. Aferim ji kurkê min re çi xweşik e, çi biaqil e. Êvar baş te re, bay baş te re. Ez pîrka wî me, ez bûme pîrka wî. Xwedê emrê wî îşallah dirêj dirêj bike. Filan dünyasî. Ê wela her bijî teşekurler çayê îçin. Spas Melî Ava. Min dibîne dey dike. Gelekî spas ji bona we jî. Ez wî himêz dikim, wî maç dikim, emrekî dirêj Xwedê Teala bidiyê de û bidê ê her kesî îşallah. Kesek derdê zarokê xwe û xwediyê xwe nebînê Rebbî. Mezobotamya Mitfa gelekî spas ji bo te jî te çayê Îkramî me kir te da me Nesrîn gelekî spas ji bona te jî. Mêvan bêje spas wele. De bêje spas walla. Afiyet bê. Ê walla gelekî spas. Çekder. Beğenmeyi unutmayın. Mihven Dilder. Amîn. Erê walla. Erê walla Çekder tu got tu karê Yusuf bike. Yusuf çû walla. Yusuf nema dikeve zindî de jî ez dibêjim alîkariya me jî nema dike. Yani tişta ku ji min re got îro wisa got di şîrovê de. Min gotiye min got vîdyoya carê bavêjiyê meselen cem we berf pir e carê vîdyoya bavêjiyê de tiştekî carê behr veke got dayê got ev ev vîdyoya min ya talî ye got ez ê dev jê berdim. Çimkî digot îşi karekî min heye nizam beriya niha got got karekî min heye. Ê wela gelekî spas serçava mamoste serçava hatî. Ê wela gelekî spas malî ava rehmet lê bavê te oxir bê ji te re. Mamoste ez te ez ez te guhdar dikim şevê dî min gelekî hûn guhdar kirin ez hinkî serê min êşeha min dev jê qeriha. Erê. Min duh jî hûn guhdar kirin gelek şeva jî hûn guhdar kirine ez hinkî guhdariya hemî qenala jî rûpela jî ez dikim ez dinêrim Ez binêrim yanî. Di qenala de gelek însanê xerakirinê pir in. Ez dikevinê de ez pir nefretê ji wa însana dikim. Ez naxwazim ku ez qet bên me ziman jî. Spas mamosta gelekî spas te karîbû tê tevlî bê te nikarîbû jî ema ez dixwazim bi rastî jî kewa tu bi xêr hatî gelekî spas. Ez hinkî ji we însanê wisa xwe dûr digirim. Ez duh min gelekî li we guhdar kir, min gelek Ez li hemî rûpela jî guhdar dikim, ez dinêrim, ez binêrim ez çi fikrî ji wa distênim, ez çi ji wa fehm dikim. Yanî ez jî hinkî ji xwe re difikirim mamosta. Anlamadım. Na na mamosta min fehm kir min fehm kir. Min fehm kir mamosta. Benim kanalım He. Hmm. Tu wisa dibêjî. Hmm. Belê belê min fehm kir min fehm kir. Belê. Min fehm kir mamosta min fehm kir. Kekê Çetîn tu bi xêr hatî. Gelekî spas. Tu bi xêr hatî Mîvan Dildar. Nermîn abla gelmedî. Erê wella. Kurdî esselam bi xêr hatî. Ses qısık buradayım. Wa dengê min kêm e me kekê Çetîn. Dengê min kêm tê. Heya niha kesekî negotiye nizanim. Mordem tu bi xêr hatî. Ez nizanim kesekî ji min re negot deng tune ya. Got ez çûm noke. Xatirê we şev baş. Şev baş mamosta gelekî spas ser çava hatî. Ses qisik. Hevalno dengê min kêm tê? Ez min ne heya niha kesekî ji we ji min re negot. We negot kêm e? Hevalno bi xêra xwe ecibandinê jî ji bîr nekin. Arkadaşlar dengê te baş e. Heval Çetîn dibêje weşan vekiriye, he weşan vekiriye lê deng kêm e. Ê belê belê wextê ku ew wisa ew fehm nekir. Destek Hesen Mêfan dengê te baş e heval Çetîn dibêje weşan vekiriye lê deng kêm e. Belê çekdar ê ka Başqa çi heye jî nîne çi nîne. Kawa şevbaş selam selam ji bo te jî selamin selamin gelekî spas malî ava tu çawa yî îşallah tu baş bê. Rizgarin Bahçesî gelekî spas ji bona te jî dîsa tu bi xêr hatî. Nesrîn Beyrem gelekî spas ji bona te tu bi xêr hatî. Kurdçe Dîlî zimanê kurdî spas bo we Xwedê gel we bê Xwedê gel te jî bê mamoste gelekî spas serkeftin ji bona te jî ez dixwazim îşallah. Destek hesab gelekî spas kekê Çetîn Kurdçe zimanê kurdî Kawa abla aqşam can lê de gelirsiniz Way te dibînê Çetîn hesabî îkîne ez deng girtim karê min heye ê baş e ha te wisa got ê baş e kekê Çetîn baş e ser çava. Gelekî spas Malî ava. Te her du rojî het qet xuya nedikirî ve her dîsê rojî ha te qet xuya nedikir. Piştî ku qenal dihate girtin ez diketim zindiya vayê dî de tu tê de yî. Tu heya saet çara dimênê zindiya hevalê xwe de. Bi cewab min dinan hinkî li te sîqirandin. Ha. Bila kekê Selman. Bila bê kekê Selman. Ha. Çetîn Tatar destek hesabê Türkçe dil zimanê kurdî bibûrê Êvar baş walla êvar baş ez nizanim ev ya gelekî tu bi xêr hatî êvar baş Nivîsa te min qet fehm nekir Nesrîn Serçava. Dayika min te çi te çi got? Min mamosta nizanim yekê nivîsek nivîsiye min qet ew fehm nekir. Min tiştek negotiye mamosta. Tê dayika min te çi got? Gelekî spas. He. Ew çawanî ez baş im gelekî spas. Nivîsek heye nizanim ew nivîs fehm nekir. Nizanim kîjan zimanî ya. Ha hêvîdar im baş bê. Gelekî spas ez jî hêvîdar im ku hûn jî baş bin. Zimanê Kurd xatirê we şev baş gelekî spas malî ava oxir bê ji we re ji te re mamosta bandin ya bandin ya îbriya îbrî Kurdçe dîl zimanê Kurdî dayika min gelekî spas malî ava îbrî. Ew çi ew çi bû? Ya. Çetîn gelekî spas. Ez jî baş im. Malî ava. Mala we jî ava bê. He Îbran. Îbran. Îbranî. Îbranî. Nivîsawa qet ev wek latînî ye. Kewabin Çetîn Tatar Yazdan Êdî benden ses çıkmeyecek çünkü çalışıyorum. Wa. Ê baş e mamoste. Mamoste Kawa serçava xem nake. Êdî benden ses çıkmeyecek çünkü çalışıyorum. Ê baş e. Ez na. He, min got qey te got zimanê ku li Îsraîlê dihê. Halla halla zimanê ku li Îsraîlê dihê. Hum, ay di heyatê de vê nivîsê ez ne alim im. Di heyatê de axaftin. Belê min fehm kir. Kewabin Çetîn Tatar wiha got, He. Çetîn Tatar wiha got, He, belê belê. Min fehm kir. Dilocan êvar baş. Îsraîlê Îsraîlê dihê. Walla nivîske pir pir zehmet e. Ez qet ne elim wê nivîsê. Xwedê ez bi zorê fêrî kurdî bû yanî nivîsa kurdî bûma. Zehmet ez bielime ti nivîse dî. Ya a kurdî jî ez pir hîn hînî wê nebûma. Gelek hêsan e welleh zehmet yanî Çi nivîsê wê ev latînî tişbihê latînî ama na naşbihê latînî jî erê wisa nêzî wê ya. Nesrîn Beyram spas Çetin Destek Hesabî kî erê kawa. Min fehm kir hevalê Çetîn. Ama pir zehmet e. Ya mere ancıq ji yekem yekem dersa tevlî bibe başqa mere nikare. Oo Yusuf şevbaş dayika min gelekî spas şevbaş tu gelekî bi xêr hatî. Das tirsiyandim walla min got qey tu nayê Yusuf. Gelekî spas tu bi xêr hatî çawayî tu rehetî înşallah. Ê walla Yusuf şev baş bûne te jî. Ez gelkî kêfxweş bûm. Hizûr sever. Weşan baş, weşan baş ji bona we jî. Hûn bi xêr hatin. Hûn çawa ne? Merhebe ji bona te jî. Gelekî spas. Malî ava. Dayê ez teze hatim malê. Gelekî spas Yusuf. Qewet bê ji te re. Serkeftin bê ji bo te îşallah. Na te îro ji min re got te got ez ê qenalê bigirim ji bo wê yekê min got belkî te timametî girtiye tu nema tevlî me jî dibê tu xwe dûrî medya dikê sosyal medyê çi dibêjinê de. Ji bo wê yekê ez hinkî min ji hevala re jî gotim û got wela ez xemgîn bûme Çetîn şey hevalê Yusuf nema tê. Erê min got wê bigirê nema tê qenalê wê bigirê. Belê. Ê kîjan baş bê Xwedê Teala wê bike Yusuf. Kîjan baş bê Xwedê wê bike bê ecibandin cano. Hevalino bi xêra xwe biecibênin hûn ji bîr nekin. Karekî pir zehmet e bi rastî ema û yanî wextê ku me re jî zêde pêş jî nekevê yanî ev karê wisa Vala mere xwe pê vedihêlê. Ema Yusuf ev heye em elimîne hevdû em hinkî em xema hevdû dixwin bi rastî yanî ez ji bo wê yekê. Gava Instagrama te hebe dikarê di Instagramê de ji min re Instagrama xwe min dûr de jî gotibû min di şîrova de jî ji te re gotibû. Instagrama te hebe were Instagrama min ji xwe vekiriye Gulhat Demir Gulhat Demir di rê ne pişt wê re di rê taliya wê de di rana. Wextê ku a te tune bê serê çiqasî dikarê biya hevalina xwe di wir de bigihê me em li hevdû bipirsin. Ti carna bêdayê tu çi dikê ez dengê te bikim ez jê zê bê ma tu çawa yî Yûsif wisa yanî ji bo wê yekê ha ya weşana civakî. Belê Çetîn Tatar desek hesabî Mezobotamya hoş geldin. Menal ez bi qey te xuya kir. Menal tu bi xêr hatî. Gelekî spas ji bo hatina te. Ez ê dûra telefonê nêbim min re diha başa çunkî ez hinekî nexweş im. Ez ê dûrî telefonê bim. Belê belê. Belê ma. Belê Yusuf. Na na wek min gotî te yanî ew ka min ji bîr neke emaila min ya ya Instagramê ji bîr neke. Gulhat Demir di herf in. Yanî wextekî tu bi Instagrama hineka ji zeman wilo tê ve herê tu karî carna li min bigerê tu bê dayê me tu çawa yî ya da em wisa xebera me ji hev du hebe. Yanî bi rastî jî em bûne wek malbat e ez hinkî dilê min dimênê bi we ve jî. Divê ku ez biçim şev. Hemiyan mînê xweş, ez xwarinên te gelekî hez dikim, dest xweş, malî ava. Gelekî spas, mala te jî ava bê, serçavê min te hatî û oxir bê ji te re. Ez ê ji xwarinên te gelekî hez dikim. Gelekî spas. Malî ava, tu bimênê di xweşiyê de, saet xweş. Her bijî ji te re. Ya nexweşxana te çi ye nexweşiyê te çi ne Yusuf? Mezopotamya çok teşekkür ederim Çetin siz de hoş geldiniz. Heqî tu derketî ke law nema dengê te tê. Yusuf ez ê Instagramê de înşallah te binêrim dayê. Walla ez jî te mîna dayikê xwe dibînim, cedayînê te jî naçim çiqî. Eynî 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 Yusuf kesîn tu vê ji bîr nekê yanî belkî tu hew bikeviyê de. Min dûr de şîrovê de jî gotibû ez naxwazim wisa bêxeber em bimênin. Carna xeberê em ji hevdu bistênin. Gelek silavê min li dayika xwe jî bike. Hat tê de yî di bernameyê de yî niha lê. Te nehêşît. Gelekî spas Malî Ava. Tu sax bî. Ser û çavên te nehêşît. Çetîn Tatar destek hesabî. Gelekî spas. Malî Ava. Hevalno hûn ecibandinê bi xêra xwe ji bîr nekin Nesrîn derbasî bê Yûsif qardeş Elê erê walla Ya bi rastî Yûsif ez tiştekî ji te re bêjim û ji hevalê xwe hemiya re jî dibêjim. Bawer bikin ev youtube xeyrî dilêşandin û serêşandinê pê ve tune ye. Dayê çend saet çêbûn. Qîza min 750 saet çêbû. 250 saet maye ji 4000 re. 250 saet maye. Yanî ji wextê ku em bernamê çê dikin 250 bû. Ev nûka 500 saetê me çêbûye. Ji wextê ku em bernameyê çêdikin. 250 maye. Derbasî bê birayê Yusuf. Yusuf Kawa, Bere ez çend meha berê niha emeliyat bûm, dîsa ez ê emeliyat bibim bi wê gerekî dûrî telefonê wisa filan bim. Ê baş e Yusuf, Xwedê Teala şefa xêrê ji te re bişêne îşallah. Û Xwedê Teala miradê te bike û siheteke xweş bidê te. Instagrama te hebe Instagramê ji min re bişêne. Ji min re bişêne deqena ez li te bipirsim. Ez ê ez ê carê ji te re ez ê li te pirsim. Ya de jî dikarê numera telefona xwe jî bidê min. Spam ji bo wa hemiya gelekî spas. Rastî ez xema yanî ez xema we dixwim, ez bêriya we dikim, ez meraq dikim. Ez dixwazim ku tu min nehêlê wilo wisa yanî çend heyva te wisa nevekir, min tim di şîrove ji te re dişiyandin heya ku te bersiva min da. Xem tune ye îşallah Xwedê te bi silametî bike. Yanî qenal niha min got ji bo qenalê axivim hinkî bi rastî jî ev rûpelê di youtuba de û tiştê wisa pir ser êşandin in. Derdê we pir giran in. Pir çîrok û çîvanok di wa de çêdibin. Yanî me re nizanim me re bê çi. Ama tişta ku ez poşman nebûm ku ez Kobaniya min şev baş ji te re jî tu gelekî bi xêr hatî. Gelekî spas. Mesa il xêr ji bona te jî. Çetîn Tatar destek hesabî serçava malî ava Kobaniya min. Kîf kon youtube spas çekdar bira. Gelekî spas Kobanî Kobaniya min hevalno nerhebu bî hudûr cemîana. Silavê didê we hemû ka dibêjê we hemû ka şev baş dibê me hûn hemû çawa ne îşallah hûn baş bin ji we re dibêjê ev hevalê me ji Kobanê. Bi rastî hevaleke me Ew kişiyan omega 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 ya Rabbî belkî ez xelet jî dibêjim. Omega hoş tu bi xêr hatî qîzam. Hoş geldin silav rojava silav û rêz ji bona we jî gelekî spas malî ava. Tu bi xêr hatî omega Çawa yî îşallah tu baş î. Silav û rêz ji bona we jî rojava roj ava. Kewa bin selam kobaniya min Yusuf beyenî yapmayı unutmayın her bijî ji te re Yusuf. Gelîka dî çekdar karê te dikir walla çekdar min got law min got hevalê Yusuf ne nehatiya. Çû tu karê wî bike, tu bikeve dewsa wî de, tu ji wan re bêje bê carê ji bîr neke wî got wî karê te dikir walla. Ê walla ez baş im û me gelekî spas. He Tatar abê nasılsın? Tatar abê baş a. Way dergê te dike. Burayı neden biliyorsun Omega? Hı. Burayı neden he, nasıl yani Çetin Tatar destek hesabı ki sen burayı neden e, Şerif Eytan Doğan gelekî spas hûn bi xêr hatin. E, hûn çawa ne? He. Ne wilo ê baş e xem nake xem nake çê dibe yanî gelekî spas ji bona we. Hûn bi xêr hatin. Ji xwe me yê em ê gelîke dî navê we gotibane yanî meraqa nekin ku hûn tevlî me nebûbane me yê bigotane wela va xuya nakim. Û lê belê wayê hûn tevlî bûn çavê me dimêne li hêviya we em dibê. Erê erê destê. Çekdar îşê te ji destê te biribû. Baş bû tu pê vegehayî walla. Yusuf. Ya Rabbî Mezopotamya Orka Yusuf dîsa tu dest Erê erê ne way dîsa stand Tatar abê çoqten geliyom ben buraya Eyüp abim canlisinden tanıyor biz birimizi he doğru söylüyor o ome omega omega Aslında duh duh pêrekî min jê re destek şiyand, min îstek jê re şiyand. Min jê re şîrove jî kir, paşî ew hate qena, nizanim yanî ew hate qenala min. Ez çûm pêşî ya wê, pey re ew hat. Karê te zehmet e bira Yusuf. Tim ji bîr dikim ecibandin. Erê erê. Walla min gotiye min got Yusuf gotiye ez ê qenalê girim belkî Yusuf bes werê hevalno ez xemgîn im jî ema tiştekî ku ez bikim tune ya. Destek hesab ha omega anladım. Şerîf Eyten Doğan nav xêrê de be îşallah. Ê walla gelekî spas hûn jî nav xêrê de bin zarok çawa ne îşallah hûn baş bin ez tême çavê we jî û ê zarokê we jî. Xwedê emrekî dirêj îşallah bidê we. Omega Walla wilo xuya dike navê wê. Navê wê ne ew a. Wê di vir de navê xwe ew kiriye. Navê xwe duh nivîsî bû ji me re. Çekdar bira ka nepirse zaf zehmet e. Belê kawa ben sihî Şêrîne yeke bi navê Singe Tûtikê. He he tu zanê çawa sê dibê dayikê. Na walla. Ne mamosta walla. Omega çekdar. Omega navê xwe ji me re got ama wallah min ji bîr kir navê wê. Omega dîsa navê xwe ji me re binivîse. Ez ê bi wî navê dî bêjim ama ez xwe ji bîr dikim ha. Şerîf Eytan her bijî ji bona te jî gelekî spas malî ava ji bona gulê te. Kewaben tew tawu erê he belê belê tawuq û gûsû belê erê tawuq gûsû. Simga mirîşkê. Belê belê ê me ew me ew ez me ew fêm kir ama te tiştikî dî min got qey tiştikî dî jî te got ma mamosta. Ê belê. Omega ismini yazdım ya o, o gün ama unuttum dedim. Tavuk göğsü e, söyleyelim e, şey e, heval Kamila Tu bawer dikê tam heftîkeke ez li pey tawik goysê me ez vê mezê çêkim. Ji ber ku ev bername ha wisa min dest pê kir min dev jê qeriha. Min jî min digot ez ê çê bikim avê ji me qenalê. Min got te qîze xwe min got a Meryem dê me. Ha tamam. Unutmazsam Meryem söyleyeceğim omega güzel değil ya. Min got ez ê çêkim du wê rojê min got te qîza xwe min got qîza min me şîr ji çiftlikê ji me re hatibû min got qîza min çê bike betilî bû got ya dê ber min ê êvarî êvarî jî xêre nekir walla heval Eytan Ez aşî nebûma. Ez aşî hîn ez niha xwe nadime ber aşiyê ez newêrim. Ez bi kurdî nizanim. Anadım canım, anadım dedim bundan sonra Meryem diyeceğim yani. Omega sevmedim omega. Yani şey şeyden zaten yazmışsın. Sayfandan, sayfanın ismi omega. Bundan sonra Meryem söylediğim zaman bileceksin sensin yani. Kawa ben yine malzemeyên wê Xwedê min Malzemem hazir jî kirin qîzikê goya dê ez betilî me ber min êvarî. Êvarî jî goz betilî me tim paqijî û ew kiribû û wisa ma. Û ez jî bi bernameyê ve dimênim û wekî din karê xwe heya ez dikim û min çênekir. Bi xêr pêşerojê em ê çêbikin. Nexweş dixin û dikujî. He. He, aşî nexweş dixin û dikujî. Wa! Mamoste te li xwe nexist qey? Ka Nermîn were çatiyê. Hasanê were çayê bîne nav. Walla heval Yusuf îro Nermîn tevlî me nebûye yanî yan karê min nedît. Min nedî tevlî me bûye. Karê wê yan heye îşala ti pirsgirêkê wê tune ne. Wê rojê digo lawikê min nexweş e em nizanin çawa çêbû. Ev yerme jî evet. Tamam tamam anladım kawa benna çekdar. Ez amageyanî bi îngilîzî may got wa. Hmm. Tamam kısa harfler yazdın sen onun için yani böyle oluyor. Ha oh my god. Tamam tamam onu da anladım anladım. Kısa harfler yazdın yani. Yusuf de başa bila çay Meryem çeki işef. Ha. Meryem omegaya çekdar Kurdiş. Erê êgo çayê çêkin wê wê çê bikin ama Îşala ti pirsgirêkê nermîn tune bin, xem tune ye ke heya tevlî me bibê. Go ti pirsgirêkê we tune bin îşala. Em nizanin yanî ka nehatiye hîn. Erê dayê dizanim. A, ez jî wisa dibêjim. Ez bê bere baş bin îşala xem tune ye. Ha min cewaba heval Eytan neda. Qîza min ez duh berê ez nexweş bûm me rendewiya xwe zû de standibû. Yanî di telefonê de dixtoreke baş hebû min rendewiya xwe standibû. Duh ez çûm ez çûm nexweşxanê. Xwedê tehlîlê min giş girtin. Got şekerê te zêde bûye, zêdetir bûye, got kolestrola te çêbûye, got kezeba te yağ girtiye, tansiyonê min hinkî bilind dibin. Yanî pir pirsgirêkê hê hîn pirtir derketin. Gotiye min suh yekê wê were em ê te dine otrasyonê ji bona kezebê. Ye kezebê dibê yağ girtiye yanî. Ji bona wê yekê çaya min ya ordekî. Ê baş e baş e. Ez duh hatim wisa ez duh sibihê ji xwe ûn bi karê nexweşxana zanin bê çawa bûne. Pir pir zor bûne. Yanî me rendewî stand ama em vî vê em dişiyane wê, wê em dişiyandine wî, em dane çend textore dî, heya me ew textor hemî xelas kirin. Yanî heya êvarî ez duh li nexweşxanê bûm. Ez hatim min got baş e mala Xwedê ava me bernama zindî me sekinandibû min ê çawa vekiribana. Erê, eynen wisa bû bi Xwedê, ew pir nexweşiyê min pir in, ji xwe berê nexweşiyê min ev bi min re ne. Vêce duh nizanim yanî ez şekir, ez wilqasî guhdarê xwe me, şekir falan ez qet naxwim, ez şîranî pir naxwim. Bixwim jî yanî ya dîlimeka ya ez naxwim, yanî ez wilqasî fêkî meselen ez herêkî hindik hindik rojê jê ez dixwim, yanî wilqasî ez guhdarê xwe me. Ema nizanim çima wisa dirabê ez jî fehm nakim. Dermanî min guhert hinek guherte. Ka em ê herin heya em binêrin ka wê çi derkeve. Gelekî spas ji bo we hemûka. Ji bo wê yekê hîn ez negihame aşiyê. Ez ji aşiyê jî ditirsihim. Pêşerojê piçikî serên bimênê vala ez ê herime aşiyê. Aşiyê jî ji bona ku roja ku ez xwe aşî bikim ji ber ku ez ê nikaribim tiştekî bikim. Yanî divê zuar du roja ji xwe re îstîrehetê bistênim. Ji bo wê yekê Hevalê min min gotiye min got te here te aşî bibe ez ê pey re çêbim ji bo ku te alîkariya min bikê paşê. Amîn Xwedê ji te raz bê rehme li dê bavê we Xwedê Teala şîfa xêrê înşallah bidê bidê we hemûka û Xwedê ez tiştekî bêjim Tu bi xwe em ê çi çê bikin? Heyran belê herekî çaya xwe çê bikin. Ez tişkî ji we re bêjim bawer bikin ti kesî tenduristiya wî di cih de nemaya. Ji bo çi Gelekî spas malî eva. Gelekî spas. Ez jî têm çavê we û ez jî ji we hez dikim bi rastî û hûn jî ji min re bi qîmet in. Wellehî hûn jî bi qîmet in. Gelekî spas malî eva. Hevalno ez beriya niha bi di 2050 de 2050 de Min pir cixare divexwar. Gelekî spas çekdar malî ava. Min pir cixare divexwar. Min rojê pakêtek xelas dikir. Min pir zêde çayê divexwar. Çayê jî wî çaxî me pir tarî divexwar. Ez ji we re bêjim barê min pir giran bû. Yanî ez çîroka xwe bêjim hûn ê ez naxwazim we bêşênim ji ber ku hûn ê pir qeherin jî. Bi rastî heval min pir barê min giran bû. Dayika min û bavê min li ser xwe bûn. Wele gelekî spas Yusuf. Malî ava spas. Pir ser xwe bûn apekî me ciwan bû ha qeza kir pişta wî şikest. Apêm wa ew apêm xwe dît kir yanî her her carê li cem kesekî bû. Zal erê tu dayika Sakîna û zehf Vedixwar silavê ji te xêr. Ev kî bû vê em işkere kirin walla. Keçe Heqê zal. Oo. Ay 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 belê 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 gelekî spas tu bi xêr hatî. Keça Mîlk Haqa Keça Mîlk Haqa Zal erê tu û dayika Sakîne we zehf ew min got ma bi kî ye va got min û Sakîne nas dike. Te te ez ne te ez girtim walla. Tu bi xêr hatî dayika Zal û Û ser çavê me hatî tu çawa yî? Erê Bêrîvan belê belê min tu nas kirî Zal û Zîn. Dayika Zal û Zîn hevaleke me Bêrîvan. Te em şikere kirin. Ji min re çayê dagire. Çawa yî qîzem îşallah hûn baş bin zarok baş bin îşallah. Wala cixara hewayî bine ez niha me min dikir ku ez çîrokê bêjim wa qîza destûxweha min yanî em bi hevdû re mezin bûn wayî niha kete bernamê de. Bêrîvan dayika Zîn û Zal. Civata we zehf xweş e lê fermo çîroka xwe berdewam bike. Vêca ez. Destên te maç dikim ya dê gelekî spas ez jî têm çavê te û zarokê te û malbata te teva gelekî spas ji bona te jî. Way ez girtim kir go ez çîrokê bêjim way ya go ev şehda me ya go em bi hevdû ra tim heya yekê şevê em diman ev jî şahidek ji ya me ya. Nermîn tu bi xêr hatî, serçave hatî. Gelekî spas ji bona te jî Bêrîvan, serçavê me hatî. Hezar abone 400 bin saat bir yıl içinde olmalı. Evet, anladık onu. Heval ûn çîroka me ez bi qey ûn guhdar dikin. Berê çîroka me pir dûvdirêj e ez dixwazim çawa bêjim ez ku derê dest pê bikim bi rastî ez nizanim. Tu jî ez şahîd im wela belê. Tu şahidî wela rast e. Ay, te dizê xwe girt. Layil içinde olmaz ne oluyor acaba? Ha, hûn bi hevdû re biaxivin, ez jî çîroka xwe ez dibêjim. Nermîn tu bi xêr hatî dîsa me kêlika dî behsa te dikir. Hemiya digo çayê nîne îşev digo Nermîn nîne digo çayê jî nîne. Heval no ez apekî min seqet hebû dayika min got ez ê ez ê wî xwedî kim. Ez ê hinkî wilo kurte kurte lêxim got ez ê wî xwedî bikim. Piştî got dayika min apê min anî cem xwe ez dixwazim ku hûn li çîroka min hinkî guhdar bikin. Hûn biaxivin jî ji bona bernameyê xwe bi hevdû re biaxivin ema ez naxwênim wextê ku ez bixwênim ez nikarim bi rastî çîrokê bêjim. Dayika me anî apê min xwedî kir. Apê min seqet bû di wisa motorî wî hebû ji noqê û pê de tune bû rih tê de. Piştî ku dayika me anî salekî ew xwedî kir dayika min jî felc bû. Piştî ku felcê li dayika min da ji xwe du birê min bûn û dayik û bavê min bûn û apê min li cem wa bû. Piştî ku felc bû tu kes tune bû li wa binêrê. Her du birê min jî biçûçik bûn. Ê bavê min jî mêr feqîra wê çi bikin yanî wisa her karê malê nikare mêr bike. Ez mecbûr bûm du zarokê min hebûn. Ev qîska me niha ji xwe ku em cîranê hev in em bi hevdû re mezin bûne. Şiyar Yener Şevbaş tu gelekî bi xêr hatî serçave hatî. Em çawa bikir ez mecbûr bûm dayika du zaroka bûm hevalê min jî layê apê min bû. Heke ne layê apê min bane belkî qebûl nekiribana. Em çûn ser malê, ez çûm ser mala xaniyê bavê xwe, min li dayika xwe nêrî, apê min bû, bavê min bû, du birê min bûn, ez bûm, hevalê min bû, du zarokê min bûn. Hemî ez û bavê min û hevalê min jî arî min dikir, wisa ma heya êvarî sibihê em dirabûn heya êvarî lingê min nediketin bin min de ez nedirûniştim wî qasî ez bi wa ve bûm ema me jî xwedîkirina xwedîkirineke wisa çar di çara de me li wan dikir yanî yanî wisa me weke ku di nexweşxanê de wa razenî bi wî rengî me her du nexweş mezin kirin. Yanî hem apê me hem dayika me. Dayika me hem felc bû hem nediaxivî. Wisa lê hat. Apê min jî ji xwe ew ew qet nikare rabê ew jî. Eynî wisa her yekî di odekekî de bûn. Ez û her du zarokê xwe di salonê de bûn. Bavê min û her du birê min jî cem dayika min bûn. Apê min bi tenê di odekî de bû. Wî çaxî mekîne ne tune bûn. Evê ku erdê paqij dike dibê spurge ew tune bûn, mekînê cila tune bûn hevalno. Yanî tiştek wî çaxî tune bû. Hemî bi desta. Çişna çeka bi desta bû, mal maliştina hundirwa bi melkesa bû. Ji te re bêjim şiştina firaxa ji xwe bi desta bû. Wisa barekî pir zehmet û giran bû. Hemî mil wa dinêrî, bavê me arê min dikir, carna hevalê me arê min dikir, pey re hevalê min jî çû Siûdî û em wisa bi hevdû ve man. Heft sala dayika min ma, dayika min wefat kir. Piştî ku dayika min wefat kir bavê min yeke dî anî di qîzik ji mecbûrî anî ji bo ku ez herime xaniyê xwe, ez herim zarokê xwe binêrim. Xanî min ji xwe re çêkir di rexwa de ez çûm min li Ramîn Sovat gelekî spas malî ava hûn bi xêr hatin. Ez çûm xaniyê xwe bavê min Yek anî ji bo ku wa xwedî bike yanî du qîzê wî çêbûn. Elhemdulillah her du qîzê wî wek gulan e her du xweyê min. Her du jî niha herekî du zarokê wa çêbûne. Em bavê min jî çû. Ew zarok û pîrek mane sukra min de. Her du birê min bûn. Birê min yek jê zewicî êm ê piçûçik ew jî ma li cem min. Heya peyra me ew zewicand. Wisa ez hatim xaniyê xwe. Min cixare pir divexwar, siqintî yanî tengasî pir ez di tengasiyê de bûm. Cixare ser cixarê min pakêt rojê xelas dikir. Yanî me cixarekek ditefand me yek pê dixist, me yek ditefand me yek pê dixist. Amîn rehma Xwedê li miriyê we teva bê îşallah. Barê me pir giran bû, mêhvanê hingî pir bûn hevalno. Ne ne wisa wek niha bû. Yanî hem mêhvanê wir bûn, hem ê ji derve dihatin, hemî gişt dihatin cem me bi rastî, dibûn mêhvanê me. Yanî ji malbatê jî bane, ji ku derê bane dibûn mêhvanê me. Ez diketim tengayiyê de bi rastî malbat dihate bi min ve. Aîla me pir hemî li Nisêbînê bûn. Hemû li der û dorê min dirûniştin. Wisa sa çepê min, rastê min, dihêla min. Ev giş li ba min bûn. Her malî ava rehmet dê bavê we. Got, Ez diketim tengayiyê de bi rastî ew jî wisa dihatine bi min ve. Peyre zarokê me zêde bûn, yanî zarok me zarok jî zêde bûn, barê me jî bêhtir giran bû. Yanî me pir nexweşî me dît. Ez ji te re bêjim peyre ev hevala me yê gonha tevlî bûyî dayika wê ez û dayika wê em zarokê xwe yekem heya niha got ê me mezin kirî Hem bi hevdû re bûn. Me çi dikir, rojekî ji ber min got ez ê wê çîroka şevê ya zaroka jî zê rojkî ji we re bêjim, ez ê hinekî hêlim yê pêkenok ber ew bimênê careke dî ez ê ji we re bêjim. Me karê xwe dikir heya ê wê jî eynî şekil weke min barê wê jî pir giran bûn, zarokê wê jî hebûn, mihvanê wê jî pir bûn, mala apê wê bû, tiyê wê bûn, xezûrê wê bû, yanî bi rastî barekî ê wê jî pir giran bû ew jî weke min. Ew jî weke min cixare pir divexwar. Kêlîkeke ku me zemanê xwe dîtibane ez ê çay çêkim bakimê de ya de ew ê çêkê bakê. Nîro bane, esrê bane, êvarî bane. Ev dev şevê civata şevê tune yanî ev îşê biro. Carna me wisa karê xwe dikir dibere min digot ka Sekîna ecele were min çayê çêkiriye. Ew ê ê em ê çakê pev re xwe vexwin. Em ê kêlîkê rûnin. Em ê cixarê xwe vexwin. Ew ê çi? Ez ê dest bi îşê xwe kim, ew ê dest bi îşê xwe kê. Got dibû saet deh 11 em me dixwest got em li hevdû rûnin, me digot em ê zarokê xwe razênin, em me dikir nedikir zarok nedirazihan. Li benda me diman, dora me ve diçûn û dihatin. Nedihiştin got em serê xwe rehet bikin. Zarokê me jî wisa bûn, ê me her dika jî. Ev aniha got li min jî guhdar dike, ew jî eynî wisa. Ez diçûm mala me piştî yazdeha min digot min zarokê xwe razandine. Ez diçûm kêlîkî dime min çayê divexwar me cixarê xwe divexwarin ez dinêrim got zarokê min li pey min hatin. Law me û ne raziha bûn dibê na me nobet li te digirt heya tu çûyî em li pey te hatin. Ê wê jî eynî şekil. Got min min çayê çêdikir min digot Sekîna were em çayê vexwin em kêlîkî ji xwe re serê xwe rehet bikin em ji xwe re biaxivin û em cixara xwe vexwin. Ê wê jî ez ê nêrim saet duwazdehê şevê zarokê wê dane devê derî hatin. Eynî şekil. Yanî me bi wî şiklî ev jiyana xwe me wisa bi wî şiklî derbas kir hevalno ama rojê me yî bi rastî vê taliyê pir xweş bûn. Em niha hinkî em dihesidine wa roja ji ber ku em hem wek malbatekî bûn Hem yanî em tim bi hevdû re bûn, me gelkî ji hevdû hez dikir. Nîvê şevê bana tengayî li min bû, bana dihatin ez dibirim nexweşxana. Daxwazê min çi hebana, daxwazê min pêk tanîn. Hevalê min tim li Siûdî bû. Bavê vê Bêrîvanê zilamê hevala min ya ku ez bêjim Sekîne 24 saeta bi me ve bûn. Cîranê me giş wisa bûn. Yanî em wek malbatekî bûn. Ez bi hesreta wa rojê xweş im. Ez qet wa roja ji bîr nakim. Rojna gelkî xweş bûn. Heval no ez ê roja ji xwe re hinkî bikenin jî. Ez ê roja ji bo zaroka jî ez ê vê kêlîkê tiştina bêjim. Rojkî min got ê de min got Sekîne em ji xwe re tiştkî bikin. Got çi xakê em çi bikin? Min got em ev dermanê xewê heye. Em êvara em bênin em bidine we de qena zû razin em karibin em karibin ji xwe re rûnin sohbetê bikin hema heya saet duwazdeha yekê em ji xwe re saetekî du saeta li hevdû rûnin em biaxivin em çaya xwe vexwin em cixara xwe rehet vexwin. Ê got wela baş e xakê wê jî anî min jî anî. Berî ve nizane tu tê deyne ne digotin sipraqtîn sipraqtîn bû ez ne şaş bim. Hem digot ji bo sermayê baş e û hem jî digot wextê ku mere divexwe mere ser dirazihê. Mere wisa yanî wicûd rehet dibe mere ser dirazê. Min got wela em em wê bênin erê em wê bênin ne ne tiştekî pir tehlîke bû. Hem wicûd rehet dike wisa tu li ser dirazihê. Yanî çara wê tune bû, rehetiya me tune bû. Walla got bere bê xwakê. Wê jî anî, min jî anî. Êvarî min da zarokê xwe. Ez praqtîn bû belê. Min êvarî de min got law ka werin. Min got zarok no ka werin. Me bi dizîka ji hev dû re gotiye. Me got ber ew pê nizanibin lê em nikarine bûa. Min got zarok no ka werin em meşrûba vîtamînê ji we re aniye. Zivistana ji bona ku û necemidin divê ji îro pê de em vê şirûbê vexwin. Got kam ra çêtayê bixwînin? Min got na em ew çima ra çêtê xwînin? Raşt ne de nav destê min di vir de wir de min ra çête nedawa. Wela min êvarî herekî kevçik da min got bine min got ez jê zê vexwim. Min piçek ji li ba wa vexwar û min herekî kevçik dawa. Ema bi rastî jî bi serê wa neket. Got tu tiştina ji bi me dikê tê me razênê. Min got wela ne ez we narazênim. Ka bihêlin. Min şirûba wa dawa wela êvarî razihan heya sibihî min jî vexwar bi wa re. Min jî bi wa re vexwar. Ez mecbûr bûm. Nevexwarin. Heya min nevexwar wa nevexwar. Ez rabûm sibehê ez pora qîzika dişkinim yanî wê çin mektebê. Ez dinêrim ez ser destşê min destê min de ye ez dixew ve diçim. Wa wê lê ev çi bû? Zarok jî dixew ve diçûn ez jî. Zaroka ser xwe re li meyzan digoya dê min got çiye? Got ev te çi dabû me şevê dî? Bine ew jî dibê ez didim. Bine ew jî diha dibê ez didim zîlzal. Ê wê jî nesekinin dibê ez jî didim. Walla ez dinêrim ez dirakevim ya Rabbî ya Îlahî min got keça min walla boyê şirûbê ê goyatê me got te tiya xewê didê me te got na ê min got walla ji bo ku em wisa rehet bimênin got na ya dê na ev ya xewê ya tu me dixapênê ew bû rojek û ew bû rojek me re got ev zarokê min wê şirûbê vexwin nevexwar. Şirû bi me dolabê de û ne me bi devê xwe xist. Bi çîrokê me jî ev bûn bi rastî. Em lev dirûniştin me pir cixare divexwar. Wê hele wê hîn ji min bêhtir divexwar. Bi Xwedê min jî wek wê divexwar. Em dirûniştin çayê cixare, çayê cixare û em ji xwe re diketin mesela de me çîrok digotin, me derdê xwe ji hev dû re digot. Wisa heya li me dibû saet yekê ew diçû ku hevalê wê dixew ve çûya. Ê min bi xwe li Siûdî bû, ê min ne li malê bû. Hevalê wê wayî dixew ve çûya, hevalê wê qet wê nabînê û ê min jî wextê dihat malê eynî şekil bû. Ve cewa her du ka kul û gazinê xwe bi hev dû dikirin. Digo walla, digo hal û meselê ve her du jina ev in, ama em nikarine bûa, jina xwe azad kiriye, em çi bikin em nema karine bûa. Yanî me jî me digo ev jî heqê me ye bi rastî. Em jî pir diteebin, em sibî heyîya êvarî naronin, ev zarok ê ê wê jî sê qîzik û du lawik bûn, ê min jî sê lawik û çar qîzik bûn. Xwedê ê me jî bihêlê, ê we tev de jî bihêlê. Kesek jî derdê zarokê xwe înşallah nebînê. Xwedê çîrokê me pir xweş bûn ema em bi hesreta wa rojane bi rastî ji ber ku em giş wek hem malbatekî wek ku em yanî zarokê me jî hem bi hevdû re eynî rengî mezin bûn û em bi xwe jî eynî bi şeklê mezin bûn û bi rastî em cîran giş jî Di nava Nisêbînê de yanî cihê ku em lê dijîn, em cîranê hev, giş jî em ji hevdû re bi vî rengî bûn. Yanî em qet li tiştkî xwe em nediman heyirî. Yanî wisa me ji hevdû hez dikir, zilamê me ne li mal ba ne pişta me rast bû. Wek ku malbat yanî em hemî bi hevdû ve girêdayîne. Em bi hesreta wa rojane hevalo bi rastî. Îro tu dinêrê. Ew qedandin şevê din jî me wê rojê jî em hinkî ser axivîn dîsa heval mêvan û ew gelkî keniya. Tu îro dibêjê tu diçê li deriyê hinka dixê tu dibê ka 200 weraqey wê rojê mêvan gelkî keniya got dayê dibê dora dixin dolar û didine te. Yanî wilqasî kes nema xêra dike, kesek nema arîkariya kesekî dike, kesek nema li kesekî dipirsê bi rastî. Em bi hesreta wa rojan a. Em rojê me pir xweş bûn û hem zehmet me zehmetî jî dît ema me xweşî jî dît. Lê belê hevalno ew vexwarina çixarê ez qet We tewsiye nakim, ez dibêjim heya hûn karin çixarê nevixwin, heya hûn karin dev jê neberdin, yanî şey dev jê berdin. Pişt wê re 2050 de min qelb qirîzî kir. Ji bo wê çixarê bawer bike gelekî spas Çetîn. Min qelb qirîzî kir yanî tiştekî min tune bû min digot tiştekî min tune ye qet jî çi bû ez bi xwe dibêjim wê çixarê pir te'darî dida me me jî pir divexwar hevala me hîn jî divexwê hevala me hem kezeba wê hem xurmexum wisa ji singa wê tê xurmexur. Yanî gava got ku xwe wicûd hemî bi hev dûr re dihejê wê dev jê neqeriha. Heya qelb qirîzî wê jî derbas kir. Wa hîn jî niha jî diçê anjo dibê stenta dixinê de êm jî eynî şekil niha ev bi min re hene. Ew ew dixwe û navexwe. Eyne Nulo, Ew dixwe ew navexwe vêca. Ê me ne got min dev jê qeriha. Ê me piştî ku min qelb qirîzî kir hevalno li ber çavê min reş bû. Hîn ez diyoxim baqimê de bûm, ez di cihê tengayiyê de bûm, lawê me li ba min bû, li ser salonê bû. Got dihat ba me, wextê ez bi hişê xwe dihatim, min digot layê me hinek çixarê divexwin salonê bêje wa bernevexwin. Bina, nûka ha ez ez li Mêrdînê di nexweşxanê de me hîn. Piştî hişê min hate serê me, li salona di duwa hîn divexwarin ha, salona di duwa ê ku çixare divexwarin, bêhna wê çixarê di salon neqeba min wa de bû, bêhna wê çixarê dihata salona di duwa. Ji hingî ve li ber çavê min reş bû, ez jê adiz im, ez pir pir jê adiz im. Bi rastî çixare ne heval e ji me re re. Derewa. Dibêjin dibê heval e. Qet ne heval e. En dijminê mezin di dinyayê de hevalino ji me re çixare ye. Vê baş zanibin. Ez spasdar im. Tu çawa yî? Bibexşî, bibexşe min nas nekir. Ez nizanim ew kî bû. Kî ji te re gotiye belkî eceba. Ew. Nizanim kê ji te re got Nermîn bû eceba. Mesela me jî ev bû, min kir ku ez çîrokê bêjim bine qîza wê çawa îro çend roj em zindî çêdikin demek ew qismetê me wisa bû wa niha ew jî tevlî me bû wê jî divexwar wê jî dev jê qeriha. Ez qet cixarê heya min qelb qirîzî kir piştî min qelb qirîzî kir Kî hevalê min Siûdî bû, dîsa ev dayîk, ev hevala me wê ez birime ew qîza min li cem min mane heya layê min ji Stenbolê hatiye ba me û ez wisa heya ez baş bûm, ez çûm Stenbolê û ez hatim vir û çûm û anjo û tiqalma û nizanim çi û niha jî sê stent di qelbê min de ye û hem pîl Niha di qelbê min de ye nebza min kêm te ew jî heye. Min dev çixarê qeriha ez pir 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 kêfxweş bûm. Ne ku min dev jê wê qeriha ew jî wê dev ji min qeriha bi rastî. Ez digihim kê ez dibêjim we ez bê emanet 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 dev çixarê biqerin bi rastî çixare dijmin e ne dost e vê zanibin. Erê ez ez carna guhê min li ser te ye tu çima dikenê. Ne ne dost e qet ne dost e dijmin e guhdarê xwe bin dev cixarê biqerihin ji cixarê pîstir nîne heye. Ez dibêjim piştî ku wisa bû min çi got? Min got xwezî beriya niha bi çend sala min ev qirîza dil derbas kiribana ji bona ku min ev cixara wisa nevexwaribana. Va salê talî heval nû min kir û nekir ev xweha min eva ku niha ez navê wê dibêjim biya min nekir wek min nekir dev cixarê neqeriha. Erê, dev jê neqeriha. Min min û wê me nemakarîbû em sohbeta hevdu rûnin, em piçkî ji bo wê yekê em hinkî ji hevdu dûr ketin. Şev baş ji te re jî gel Yûsif gelekî spas malî ava cixara Agir e, xwe nêzî nekin heya hûn karin îrada xwe qewîn bikin, karibine bi xwe bê em ê dev jê qirin bavêjine wir û bavêjin û bes lê binêrin û hinkî karibine bi xwe îrada xwe qewîn bikin gelekî gelekî hûn ê kêfxweş bin û pişt wê re Qet nabê xwezî ma ev cixare baş bû mala Xwedê ava me dev ji vê qera vê cixarê qeriha û ne poşman im bi rastî. Û ez spas dikim ji bona guhdariya we û û mala we ava. Gelekî spas Yûsif. Tê derê şev baş ji we re gelek spas înşallah ez jî ber înşallah. Heta tikarê berda gelekî rehet e. Hinkî benîşt bicû, hinkî dendika carna bixwe, hinkî fêkînî tiştê wisa mijûl dibe însan pê. Wa tişta bixwe hêdî hêdî îşela belkî tu nikaribin dev jê berdin yanî. Tê bîra min jî tu pir biaqil bûyî piçûçikayî. Belê ha tu Bêrîvan belkî Yusuf gelekî spas dayê înşallah omega gu gücünde Vêce wê rojê zaroyê min wê rojê li vê derê Ew roj hate bîra we. Got dayê tê bîra te got wiha lol me dikir min got min got ne we nevexwar we şeveke tenê vexwar ê got dayê ku weke te bane got tê her şev dê me. Got me fêhm kir me zanîbû ji bona xewê tu dê me. Îstanbul Sayî. Bêpîlî uç biçûk erdhejek pêk hat. Wa derbasî bê wella. Meyzê. Bursayê Istanbul û Bursa. Bêrîvan ma tişt newlo çêbûn yan tê derketî qîza? Ev hevala me dibe li Bursayê û Stenbolê erdhej çêbûye 3.7 derbasî bê îşallah Xwedê nekî vê sermaha. Ev însan wê pir perîşan bibin. Derbasî bê îşallah ji her kesî re ji Stenbolê re jî û ji Bursayê re jî. Spas xwişkam Nermîn. Omega wan weşan girt min zindî dît. He. Allah Allah belkî jî walla. Ve Eytan Doğan işim gunde bir paket sigara içiyordu bir hafta bıraktı ser xêrê bê Rabbî gunde bir kilo çekirdek Yuu eh yine yine başladı na walla. Yaw bere dev jê berdê hêdî hêdî bine hêdî hêdî ê newû newsa jî wellehî piçekî ku îrade xwe qewîn bikê wê wê dev jê berdê kî jî bixwaze. Way layê min jî eynî wisa layê min jî pir cixare divexwar. Elhemdullah ev saleka dev jê qerihaya. Dibê ya dê dibê çiqa ez rehet im, dibê çiqa ez baş im, dibê xwezî kesekî çiqare nevexwaribana. Yanî wisa ji ber xwe dev jê qeriha. Birê min jî eynî şekil. Birê min jî pir divexwar. Rehma Xwedê lê bê cihê wê cinet bê îşallah. Ê mirin pêşiya me hemû kayê lawo. Ema weke niha kêlîka dî ku min gotî bi rastî jî ne sebir e. Ê me ez dibêjim dijminê mezin di dinyayê de çixare ye. Yanî dijminê herî mezin ji însana re ez dibêjim çixare ye. Qet yanî karibine bi xwe û sebrê bikişênin, hinek dendik, hinek benîşt, carê hema ev jî negot. Me çi dikir? Piştî ku me dev ji çixarê qeriha, dendikê petîxe hene û petîxe nas dikin petîxê cem me. Me tim rojê ku em li hevdû dirûniştin me tepsikek, me miqilkek dagirtî me ji qaş dendikê petîxe me diqelandin me dixwar. Gelekî spas ji bo te jî ji bo we jî qîza. Me dendik dixwarin. Û çay û vê ne piştî ku min dev ji çixarê qeriha Min tim ew dendik dixwarin. Dendikê petîxa min çêdikirin. Û Yusuf Alp ê walla ser çave tu bi xêr hatî gelekî spas. Hûn çawa ne hûn rehet in îşallah. Ez tême çavê we tev de bi Gelek silavê me li dayika te wa tev de heye, li malbatê kişî heye. Me bêriya we kiriye. Me dendikê petîxa dixwarin, bi rastî jî dendikê petîxa jî pir birûn in. Ew jî me re aciz dike. Hêdî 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 piştî ku min dev ji çixarê qeriha me me dev ji hêdî hêdî min dev ji dendika jî qeriha. Dendikê petîxa jî min dev ji wan qeriha. Dendikê din jî me dixwarin. Benîşt tim min dicût. Yanî sibehê bawer kin heta êvarî benîşt devê min de bû. Heya ku ez diraziham carna devê min de bû, razihayî jî devê min de bû. Paşî me. Jê qereha me dev jê qereha me got yanî êvarî bikeve boriya nefesê de wê me tamam bike. Me dev ji benîşt hêdî hêdî min dev ji benîşt jî qereha. Ê eniha dîsa em carna em benîşt jî dicûn û dendika jî hinekî em dixwin ama ji ber ku pir rûnê dendika heye ji ber ku yaxa me heye ûn ciwan in yanî hûn karin bixwin. Ji bo wê yekê em pir min dev ji wê jî qerihayê bi rastî ama Ez pir kêfxweş im ku min dev ji çixarê qerihaye. Bi rastî çixara zerar dijminê mezin çixareyê dinyayê de. Ez wek hemîka re dibêjim rojkî berî rojekî dev ji çixarê biqerin. Hem madî hem manewî. Yanî hem pir ji bo mesrûfê û bêhtir jî ji bona canê me re, canê me re ji xwe ji bona ji pera jî ferztir e yanî. Ku tenduristiya me re li cih bê ji pera gelekî ferztir e. Ez dibêjim heya hûn karin hûn dev jê berdin, hûn poşman nabin, tu sibeha dirabê wisa rehet, tu dirabê bêhna xaniyê te xweş, bêhna çekê te xweş in, te ji bêhna çixarê, dûmanê, Hundirûyê te, perdê te, çekê te tim bêhna wê jê tê. Zaroka adiz dikê yanî zerareke pir pir mezin a. Ê ku vexwe jî ji xwe nikare digereke di hundirû de nevexwe, divê ji derve vexwe. Vêce wî çaxî me li wisa jî nedihisand bi rastî me di hundirûyê xwe de divexwar. Me zarokê xwe jî pê adiz dikirin. Ez dixwazim ku her kes dev ji çixarê bixwe. Ez vê dibêjim. Hevalino bi xêra xwe ecibandinê ji bîr nekin. Mêvan te razand ne zû bû. An saeta wextê wê bû wextê razanê ya. Ê baş e. Stê me çavêrî. He, xewa min jî hat. Ê rakeve. Raza raza. Rakeve. Deprem çêbûne wilo niha loma derketim kî Ji bernamê. Belê min bakire te ez dibêm te deng nekir Bêrîvan. Min got min govaya hevaleke me dî got nivîsî di cih de. Govayê deprem çêbûye li Stenbolê û li Bursayê. Got sisê nuqte tişteke a got çêbûye. Derbasî bê îşallah. Guhdarê xwe bin. Ya Rabbî vê zistane hatine yêne serê we tiştekî pir zehmet a. Zivistane bi rastî jî milet wê gelekî gelekî şepirze bibe ya Rabbî. Tu kesekî neêşêne ya Rabbî emanetê te ne. Tu we biparêzê ya Rabbî. Vî miletî hemîkî tu biparêzê îşallah. Emanetê Xwedê bin tev de. Belê got ji me re hevala me got min bakire te min got bêrî van wayî dibê deprem çêbûye me rast e. Ê wela spas Çetîn gelekî spas. Belê erê ne got wela wê jî got got ne mezin e. Got sê nuqta tiştek e. Hûn tev de emanetê Xwedê bin law derbasî bê înşallah. Hûn çawa bikin? Van Gulşîn xanim pêjina wê nayê. Erê wela zal spasdar im dayê gelekî spas. Hûn çawa ne? Îşallah hûn baş bin. Bêrîvan em ketin sohbetê de û em nederketin. Bi rastî hevalno yanî çilo bêjim gelekî spas kekê Çetîn Malî Ava. Em diçûn devê tenûrê, tenûra me yî mihelê hebû. Ya vê qîza min got niha ez pê re yanî ya wa bû wa çêkiribû. A dort nuqta doquz ola dort nuqta neh geleka dîsa. Keçikê digot sê nuqta omega wilo digot Meryem. Hum derbasî bê îşallah. Ê me nanê xwe bi hev dû re me behr divekir bi rastî. Em diçûn divê tenûra wê tenûr di dara nanê xwe çêdikir ez ê çayê çêkim ez ê çim bime devê tenûrê tabî kî havînî zivistana jî golmalê go çêkirî bana me dibakir hevdû me digo go çayê çêkirî hebê qedehekî me bêne û were devê tenûrê ba me heya em nanê xwe çêkin. Em ê qedehê çayê dagirin, em ê çin devê tenûrê heya nanê xwe çêkiribana, em ê çaya xwe vexwin, em ê sohbeta xwe kin û em ê heya nanê xwe xelas kiribana. Got xelas kir em ê wî nanê germ jî hinkî vexwin, em ê dîsa qedehê xwe yê çayê jî dagirin. Wisa derbas bê heya xelas kiribana ew diçûn malê em diçûn malê. Min çêkiribana ez ê bakim ez ê bê Bêrîvan qîzam ka we çayê çênekiriye Sekîna ka ma we çayê çênekiriye Fatma ka ma we çayê çênekiriye em hemî gişt cîranê hevdû ne. Me dibakir hevdû got çayê hezir bana wê dagirin ênin Nesrîn Weyram Balî Kesir dort nuqte Halla halla dort nuqte yedî Qîza mil Balî Kesîra ama niha çûye niha li Stenbolê ye va her du roja li Stenbolê ye. Wisa jiyaneke pir xweş bû wek ku me wê rojê min gelek cara ew çîrok jî min got min got rojekî min xwarinek çêkir xwarina ev xwarinê berê ê de bav û kala zemanê berê belkî nayê bîra bêrîvan. Tirşika nîska sax em dibêjin. Ev nîskê şîn û danê kutayî û hestû goştê bi hestû di nav de bû. Ez pêşerojê niyeta min heye ez çêbikim dîsa bavêjime bernama xwe. Rojkî min ew çêkir min got ez xwe xwarina welatê me ez bibim şanî ji xwe bibim ji xwîşka xwe re yanî ji xweha xwe re diya bêrîvan ya ku ez dibêjim. Min jê re bir Te bîra te wa te dest bi ken kir. Hevalno careke dî jî min zindiyê de dîsa gotibû par sala çû. Min tepsikek dagirt min jê re bir. Nîsk wextê piştî ku çê dibe xelas dibe em goşt û dan bi hevdû re dikelênin û em piştî wê re em ew kê tavêjine ser em pişt re nîska şîn em nîska em tavêjine ser dîse dikelê em simaqê dixine nav de. Bi simaqê rengê wê tirşê tirşikê wisa xera dibe wilo tarî dibe ne xweşik dibe. Min jî tepsikeke dagirt yeke mezin te got ez çê dikim di beroşeke mezin de ez wê wê xwarinê çê dikim. Yanî xwarinê bav û kala got em dibêjin got ez çê dikim ez tim di beroşeke mezin ez çê dikim. Em jê hes dikin yanî zarokên min jî pir jê hes dikin û ez jî jê hes dikim. Min jî min got ez ê ji xwîşka xwe re bim. Wayê hîn dikenê tê bîra wê. Min danî ser dest. Min dît dayika wê li min ê rî. Spas Velê Çetîn min dît dayika wê li tirşikê rî li min ê rî. Got çi jehre te dîsa ji me re aniye çi jehre wisa bû. Tip Belê. Bêrîvan dibêje Bêrîvan Nermîn Bêrîvan ev Nermîn Nîdala dibêje te dibê tu pir biaqil bûyî. Dibê. Ev çi jehr e erê got ev çi jehr e ne wilo erê erê got ev çi jehr e got ev çi jehr e te ji me re aniye rengê tirşikê ne xweşik bû. Ê keçê min got Xwedê te nehêlê law min got. Min got ev tirşika bav û kala ye, ev a zemanê berê ye. Tu çima wisa dibêjî? Xweş e law ev gelkî bi qîmet e. Tu çima wisa dikî Sekîne? Û ez hatime malê min got wayî min ew jehr danî wê derê, min got tu dixwazî wê jehrê bixwe û tu dixwazê nexwe. Min tepsik danî ser dezgeh û ez çûme malê. Nizanim Xwedê wê jî çi çêkiribû got ez ji te re biximê de min got na min got em hemî ji tirşikê tirşika nîska sax em hez dikin ez nabim xwarinê yanî em ê vê xwin. Ê got de bere bê. Ez çûme malê gelîkek tê ve çû. Min meyzan carekî qîza wê hat. Ne ev ne ne Bêrîvan qîza ya jê biçûçiktir. Bêrîvan niha zewiciye zarokê wê hene. Elhemdulillah du zarokê wê ne qîzik û lawikê wê hene. Ew li Stenbolê dijî. Got wa xaltîkê min got çi bû law? Got xaltîkê tirşika te maye? Min got a. Min got çima qîza min? Min got çima qîza min? Got xaltîkê wela me xwariya gelkî xweş bû em ser pev çûna. Diya min got herin cem xaltîka xwe kerafiya xwe bênin êm eleqê min ji we nîne. Got hebê xaltîkê tepsike dî bi dema min rabû dîsa ji wan re tepsikek dagirt. Ez li balî kesir im niha yadê. Wa! Bira! Ha. Bira Bêrîvan te ji min re negot? Ha. Walla min tirşika wê dagirt û min bir wayî belkî tê bîra wê jî. Û xwarin sibehê min gotiye de min got bine min got te êvarî wisa li min kir te got ev çi kerafî ye û min got zaroyê te tepsik ser tepsikê dikişênin tên dibe ka xeltikê tirşik te tirşika me vêce nehişt vêce dikenî ê got me eşk û zanim wela ew jî wê jehra te dixwin ya Rabbî ya îlahî ez ê sibe li te bigerim ê bere bê de qîza em îsal hatine wê derê ema em nesekinîn bi rastî ha. Em nesekinî ji ber ku karê me kar wext tune bû em rojkî li cem keçikê man û em çûn erê erê tirşika bi tirşika belkî tê bîra de. Eynî hêkesîr jî wisa li min dikir. Hêkesîr jî ku min çê dikir ev xwarinê dayika min hêkesîr jî xwarina dayika min ya binxetê bû hîn. Kesekî min nedidî li Nisêbînê çê dikir yanî. Ew jî hemî ji me fêr bûn. Erê. Vêce me hêkesîr jî çêkir, vê qîza me Bêrîvan got dayê min got çiqa ez ji hêkesîrê hez dikim. Got carê got te çêkir. Erê. Îşallah, îşallah. Me ka ez em hatin em nesekinîn. Got dayê got ez gelkî ji hêke sîrê hez dikim. Got wextê got te çêkir got carê ji min re jî bêne. Ê min got bere qîza min got carê min çêkir me ne diya te bela xwe li me dixê. Got na na got eleqê te ji diya min nîne. Walla min rojekî çêkir dîsena nişkeva û hêk û sîr û av em çêdikin em diberdin ser nan û em ew jî di bernama xwe de çêkiriye. Walla min tepsikek jê re bir min da zarokan min got her bibin keça min got bibin behra pemboye min got nehêla vê dî bixwin. Got bere yadê bere em ê bin şeyê behra bêrîvana got bere yadê. Walla birin. Erê erê. Erê. Walla te pisik bir. Û min dî dîsa hat qîza min hat got wê dikenê min got çi ye? Got wela xaltîka min gotiye ev çi jehr e bêhna vê sîrê te berda hundir û diya te narûnê ji xwe re. Hiş bû ya got te çêkir? Na canam na. Na na ne tirşika bacanê hişk bû. Ez ên her ji te re bêjim bê çi bû. Got dîsa xaltîka min got çi bêhna sîrê ye te berda vî hindirûyî diya te ji xwe re narûnê. Wala dîsa bêrîvana me dikeve ser sîra xwe de dixwe. Bela xwe li bêrîvanê jî dixe dibê ne bi xêr ji te û xaltîka te re got vê bêhna vê sîrê berda vî hindirûyî hişt got dilê me jî heriyê de. Wala hat bi Xwedê nayê bîra min baş lê ez ne şaş bim wa jî savar û goşt û ew çêkiribû. Tepsikek hat meyzan got ji me re aniye savar û goşt û zeleta. Got, qîza wê dîsa hat got, wa xaltîkê min got çi got xaltîkê hê kesîr nemaya. Min got na qîza min wele nema me ne hê kesîr em li gorî xwe çê dikin em bi wisa ber nemînin ji ber got ve xanî xwarinê dî mere nikarê hilênê. Nan dilmihê. Min tepsikek ji te re şiyan û min ji me re jî wek du cara ji wê me çêkiribû. Na wele qîza min nemaye got xeltikê çiqa xweş bû got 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 bêrîvan neda me got dilê me jî çûyê de got diya min gotiye ka her bêna dilê min jî diçê de min got diya te ji herê bixwe wele min got nema. Wela îsal wextê ku ez çûm havînê. Ez rabûm min got qîzam ka ez nanê şikeva ez çême hevalno me avête vîdyo ji xwe we dît jî eyn erê we dît me ne me zindî me me vekir. Erê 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 erê. Ay ez ê ji te re bêjim niha. Gidim çocukların dışarı fincanlandım unuttum onları. Wîî! Ya Rabbî ya Îlahî. Ê de baş e. Ne ez ê ji te re bêjim. Ez ê behsa tirşikê ji te re bikim ev ev hêkesîr bû. Ez vê hevînê çûm. Min got bi Xwedê Bêrîvan jî ew jî hatibû hatibûn Sêbînê. Min got qîza min ka min got te qîza xwe min got qîza min ka ez na nîşkeva çê bikim û Bêrîvan jî hatiye ez ê ber werê ji dêla got em goşt û birincê wan ji mêvana re xelk çê dike min got ya me mehê kesîrê çê kir. Gelkî jê hez jê hez dike. Û mihelê hemûkê jî jê hez dikir. Got de bere yadê. Ê wele êvar baş Delîla. Gelekî spas ser serê min, ser çavê min hatî canê. Îşallah xêra Xwedê li ser te jî be îşallah Delîla qîza. Qewet be ji te re. Îşallah hûn baş bin. Min anêşke ve çêkir û min hêkesîr çêkir û min bakire hemûka. Hatin me zindî bername vekir bû belkî we dît tê bîra we. Bêrîvan jî hat û zarokê wê û hemî ketibûne nav hev de ew jî rojeke pir pir xweş bû. Ew rojê berê berê rojê me yî berê berê anîn bîra me û bi rastî heya êvarî rojeke pir xweş bû me bi hevdû re derbas kir. Îşala ew rojê me new newinda kirin em tim wisa berdewam bikin. Em bi rastî ser têkiliya berê a niha em dibêjin em wek nefsê hevdû bûn me pir ji hevdû hez dikir. Yanî ew nemaye niha. Ama ez niha ji bo çi bername min kêlîka dî jî gotim ku ev bername bi rastî pir zor in, pir zehmet in. Lê belê tişta ku min ji feyda xwe ji vê bernameyê dît, Me ev. malbatê xwe min bi dest xistin bi rastî. Ev malbatê belê hemî em wekî malekî bûn rast em wek malkî bûn em wek nefsê hevdû bûn qet cudatî di nav me de tune bû. Bawer bike Bêrîvan piştî ku me ev bername çêkir yanî ev youtube piştî ku me vekir youtube jî eynî wisa wek me wa bê çawa em wisa bi hevdû re mezin bûn û bi kêfxweşî a niha ev hevalê min youtubê Giş heq bê henek jî yanî wisa meyla xwe daye wa ez qet nema beyî wa ez îdare dikim yanî bawer bike sala çûnê her heftî me çêdikir ez pişt re piçkî adiz bûm piştî ku dinya germ bû me dev jê qeriha. Wisa ku ez dengê wa nakim yan meselen hinek ji wa bê ez nexweş im ya falan vir de wir de aynen wek mesela me û berê Dilê min wilo ser wa tê şê. Ez wa ji bîr nakim wisa tim hişê min li ser wa jî dimênê. Yanî tişta ku min di vê youtubê de bi dest xist, ev malbata hêja min bi dest xist. Û heva xweş e şeva wa xweş bê. Îşallah gelekî spas. Ez tême çavê te û zaroka û emanetê Xwedê bin tev de îşallah û guhdarê xwe bin. Îşallah xaniyê we nû bin, xanî jî ku ji bo depremê xwe li ber bigirê mere piçikî natirsê. Te dinivîsand aciz bûm û tevlî civatê bûm. Gelekî spas Malî Ava ê ka tu stranê min zû de nedîtine stranê te. Rûpela te heye te rûpel vekirina rûpel ne nû? Rûpela te hebe jî xebera min jê tune ye yanî. Wextê ku hebe ji me re bêje ev hevalê me hemî bera tevlî te bibin. Saeta te xweş bê û hevalino ev qîza min ya ku ez behs dikim sê heb hene min nû dana dayê ez tenê. Tene. Hmm. Erê te dinivîsê tenê min got belkî te rûpelin vekiribin yanî. Min got belkî te rûpela xwe nû vekiribin xebera min jê tune bê nizanim. Serkeftinê ji bo te jî ez dixwazim. Ew jî hem nivîskar e hem bolûm şeş sala bolme xwe xwend jî çi bû Bêrîvan psikiyatrî bû çi bû pey wê re ne ne psikiyatrî. Xwedê zinzanim niha mijî min qet nakişênê. Niha nivîskar e, niha şîîra wa dinivîsê. Ew didê başqa psîkolog a, psîkolog şeş sal e xwend. Ew qîzan bi hevdû re mezin bûn. Zarokê me hemî giş bi hevdû re wisa mezin bûn. Serkeftinê ez ji bona te jî dixwazim. Westê me çavê te û zarokê te. Ez dikim em jî gelek ji te hez dikin Xaltîka Gulhat gelekî spas qîza min. Aynen ez jî wisa ji we hez dikim. Bawer bikin ha ev niha qîza min got tê de ew jî eynî hûn jî hemen bûne wek wa yanî ez destê te maç dikim. Gelekî spas Bêrîvan ez jî tême çavê te û zarokê te. Û serkeftinê ji we re dixwazim û emanetê Xwedê bin, Xwedê Teala we biparêzê, gelek silavê min li hevalê xwe jî bika. Niha ti karî nakê, belê çekdar. Birayê min jî 5 sal erê erê aynen ew jî ti karî nake ew jî jê re tiştek nederket û û piştre zewicî di zarokê wê hene niha nivîsa dike nivîsa dike yanî pirtûka wê heye û Gelekî spas qîzem, mala te jî ava bê ku tu tevlî me bûyî û carê bêhna te teng bû, tu jî kêlîkî tevlî me bibe. Niha pirtûka dinivîsê, ew jî strana ez dibêjim dinivîsê û didê hunermendê nas hene, ez dibêjim didê wa hunermend e ew wa strana dibêjin. Yanî şihîr e wek şihîr e zaten dinivîsê. Serkeftinê ji te û hevalê te teva re bimîne di xweşiyê de qîza. Sed carî mala te ava. Wa min dest pê kir lê hefte du roj in. Hew. Ha. Ê do bi xem nakê wextê ku karê te baş bê xem nakê bere hefteyê di roja bê. Mexsed te wextê xwe derbas bikê teba te bi avê de neçê. Anneme benzetiyorum onun için sizi çok seviyorum. Gelekî spas Malî Ava gelekî spas canem sax bê rehmet dê bavê we. Xwedê ji we re ez jî binivîsim gelo Hinekî kirin helbeste wa Çekdar tu jî ha newlo ez jî dinivîsim. Hinekî kirin helbest. Walla yanî nizanim niha bêrîvan tu tu dinivîsê wa. Çawa te nexweş e? Xêr bû la? Zal nexweş e? Min hîna lê bê zarokan. Çi bela çi xêr e derbasî be îşallah. Çi stêle hela îşallah ne ti nexweşiyê giran bin. Bêrîvan. Ya rast e wextê ku zarok herin hebin bi rastî jî meriv bi we ve mijûl dibe yanî wext tune ye wext jî tune ye yanî. Çava çavekim vekirî yek girtî çaya min li ber. Derbasî bê qîza me. Ê de paşî sibe ku zemanê te hebe kêlîkî telefonê veke çi bela wî kurkî ya. Zal. Xwedê Teala şefa xêrê îşallah jê re bişênê. Derbasî bê Xwedê Teala şîfayê bidiyê nexweşa îş erê wella amîn. Erê wella amîn. Zal yadê ez li nexweşxanê dinêrim. Wa he ez doktor bira tu tu li nexweşxanê kar dikê ê min nizanîbû ha Zal baş e min jî min got qey te got ez ne Zal nexweş e. Xwedê Mûsa fêm kir. Xwedê nekê îşallah. Ê de baş e mala Xwedê ava. Him nexweşxanê dinêri ez erê belê belê. Ê baş e mala Xwedê ava. Min fehm kir. Ê du roj ê de du roj du roj yanî ew dixem nake yanî wextekî ana zindan wextê xwe derbas dike. Zarok elhemdulillah mezin bûne ew diçin mekteba xwe. Mala Xwedê ava îşallah. Bi Xwedê ez tirsiyam min got belkî Xwedê nekê ez ku zanim yanî hingî bi rastî nexweşî zêde bûna baş e mala Xwedê ava ê ser xêrê bê qîzam ser xêrê bê îşallah. Ser xêrê bê. Dîsa guhdarê xwe ba pir ev ev nexweşî pir zêde bûya guhdarê xwe ba. Lê baş e ji xwe te got li wir î Menal ka Menal karê carna te bibînî Menal jî li wir e ya. Ê baş. Mêvan Dildar tu her hebî ablam gelekî spas malî ava senî aradim bulamadim delalê. Erê ji êvarî ve pirsa te dikirin Nermîn wela got Nermîn xuya nake min got wela îşallah tiştekî wê tune bê xem nake xuya neke jî xem nake Yûsif jî got xuya nake got çaya me nîne îşev hevalê çekdar jî erê siba ez ê bigerim lê li te yadê temam qîza. Ez tême çavê te û zaroka tev de bimêne di xweşiyê de îşallah. Malî ava. Rana ciwan hebûya xuya na xuya ke ew Ranê ciwan hebû ha belê belê hebûyê xuya nake. Kîjan ji we gelekî spas qîzan. Gelekî spas malî eva. Sax be stêm çavê te û zaroka te ve. Delîla kîjan tu behsa Yûsif dike? Delîla Yûsif bê Yûsif tevlî me bûbû. Me wela saetekî jî bêhtir ma, yekî stranbêj bû. He, Şervan ne wilo erê. Ya nizanim Delîla wela Şervan demeke zû de ya ew bernama wî nema nema bernama xwe çêdike. Erê erê bi youtubê xebera de ya. Her bijî ji te re ya û me çi çi ji hê çiqa ke jineke jê hatiye maşallah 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 xwedê te bistirêne Rabbî qîza min. Xwedê zû de dengê wî nayê yanî dev ji rûpelê qereha ya nizanim piskirêkê wî hene eceba yan eceba ketiye ser kar nada tiştin hene muheqeq. Miheqeq tiştin hene ez ji bo çi ye ez nizanim. Me gelek cara jê re şîrove kir min got Şervan çima pêjna te nayê law çima dengê te nayê bersiva min nehate dayîn bi rastî. Îşallah îşallah tiştekî wî tune bê yanî miheqeq dev ji rûpelê qerihayê yanî. Ema wisa gerek wextê ku çû, wextê ku çû gerek gotibane ji me re. Ne wisa. Em bûne wek malbatekî wallah. Yanî ez wisa dibêjim, êm ez dibêjim niha hevalno ez dev ji vê bernameyê biqerim siba disba. Ez dev ji vê bernameyê biqerim. Ez ê wisa bê pirs, bê vir de, bê wir de, ez ê wisa hevalno ecibandin tune ya. 25 heb zêdetir bûbûn, wayê kêm bûne weke ku. 25 heb tenê ecibandin heye. Hevalno ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Ev çima wisa dibe ya? Ecibandin hindik a. Pir ketinê de yanî nizanim ev kêlîka dê min digot qey zêdetir bû wella. Ez niha dev ji bernameyê 26 in belê. Ez niha dev ji bernameyê biqerim ez wisa bername xwe bigirim û ez herim ez qet ji kes kêr nebêjim. Vay ez ê çim. Rastî jî tiştekî ne ne pir nexweşik e. Ez vê dibêjim ez bêm gerek wek ve hevalê me hemiya jî wextê ku dirin gerek bêjin bê wela heval no vaya em dev ji bernameyê diqerihin berê fikirê we nemênê li cem me dirûn ev e ji me re zehmet hat û xatira ji me bixwazê û berê oxira xwe xêr bike. Yanî xweş e wisa na. Yani mere ne. Niha gelek hevalê me çûn. Mitbexa rengîn çû em niha nizanin çima çûye meselen em em wisa fikra me dimêne ser. Doğunun sesî çû fikra me wisa ma ser. Şervan çû eynî şekil. Yanî gava ku diçin hevala Yek gul çû ama yek gul yek gul ez û ew mesel agahî me stand got ku ez ê dev jê qerihim got ji min re zor a dev jê qeriha mesel çend hevalê me wisa dev ji bernameyê qeriha Mêvanî senin adın ne? Belê wê jî bername girtiye, wê jî bername girtiye. Keça min ew tefandiye çayê ne? Wê jî bername xwe girtiye. Înşallah bi silamet bin tiştekî we tune bê xem nake yanî piskirêk tune ye. Ema wisa dimênin mîjiyê min de ez bi rastî ez vêm Te dibêjê me Abla ben eklerim senin adın. He tu dibêjê Mêvan tu dibêjê kê qîzem? Min fam nekir. Nermîn benim yok. He. He he. Erê erê. Tu dibêjê Nermîn. Nermîn nîne ew kavê. Na ez û Nermîn. Temam canê temam. Yanî meriv vê xwe ew kê nas nake meselen îro ewqas mêvan erê bûne heval. Ew îro pê de meselen min behsa ve hevalê xwe Hemîka kir. Me ê cîranên Sêbînê em wisa bi hevdû re nifsê hevdû bûn bi rastî. Keça min vê bigire. Bigire bigire. Bi hingî tiş biha bûna nikarin belkî îmkan tune bê. Rast e rast e ew jî rast e ew jî rast e. Em bûn wek nefsê hevdû ûn jî eynî şekil yanî wisa gava wextê ku mere agahiyê nestênê mere aciz dibe, mere meraq dike. Şevê dî hişê min ser Nesrîn heval bû bi rastî. Wê digot belkî ez korona ketime digot dayê serê min pir têşê. Wisa min got got niha Instagram hebe ne min nêt Instagramê de mesen jê re binivîse neqîzam ka çawa ji xwe ka tu çawa çêbûyî û çilo çêbû. Yanî wisa mere mereqa hevdû dike yanî. Ev bi rastî jî Ez dibêjim em nizanim ev youtube bûye wek malbat ji min re nizanim ez bi xwe wisa me her kes wisa ye ne wisa ye ez nizanim yanî ez bi xwe wisa me wella. Hevalê Yusuf çû. Hevalê Yusuf çû kesek dewsa wî nagirê ez bêjim ji bo nebe. Serê kêlikî digo hevalino digo biecibênin. Ew çû wellehî wê cihê wî jî bi me xuya kê. Ema demek ew jî aciz bûye bi rastî. Em çawa bikin? Xwedê Teala alîkariya wî jî bike û îşê wî jî îşallah li hevdu bênê ya we hemiya jî îşallah. Walla wilo wisa xuya dike heval çekdar wisa xuya dike kes nehatiye rast e. He. Tu derketî û te avêtiye de delîle. Hmm. Ê walla her bijî ji te re. Ay ay. Destek dest. Hinek qenalên meydin he. Bira ê baş e baş e. Xwedê tu jê hatî maşallah. Xwedê xêra te jê binivîsê. Xwedê tu çê hemî qenala. El ku derê dinêrim delîla dor da şîrovê wê hene. Belê belê her bijî ji te re her bijî. Na li vê deha xuya dikê vê vê da banî xuya dike ya. Belê belê her bijî ji te re. Wellehînî ez carna jê ez tên pêşiya me re qenal. Yanî hem ê kurdî hem Ez dinêrim maşallah Delîla jî dûr de yorum kirine. Ê wela ez bêm her bijî Delîle. Ti cihî xafil nabê wela maşallah. Xwedê qewetê bidê te qîze. Heval Eytan tu derketiye yan tu tê de yî? Te pirsek hingî ji bo wê tirşikê kir û me min got erê erê ez ê bêjim û min xwe ji bîr kir ha. Min ji bîr kir ez bêjim. Heval no carna xwarinê ji bo xwarinê tiştê wisa jî tiştin serê we de hebin yanî tiştine kevin berê serê we de hebin hûn karin Gelekî spas malî ava. Hûn karin bipirsin ji carna yanî tiştine ku wisa zemanê berê werine bîra we hûn. Heval Eytan ji bona tirşikê ji min pirsî û min xwe ji bîr kir. Min got erê ez ê ji te re bêjim, peyra Bêrîvan axivî em me vekir em gelekî em ketine meselê berê de. Ha, ez gelekî ez dikim bi çêkirina xwarinê. Hêvan Dildar heval Delîla navê te gelekî xweş e. Belê. Navê xweş e. Erê walla. Ez bijim ew jî ew jî wek ew jî wek navê xwe xweş e walla. Ê ji te re bêjim mêvan Xwedê ez dikim xwarineke ha niha ê walla her bijî ji te re. Sibe û li malê ne îşê we nîne îro jî tu ne li malê bûyî Delîle. Wa Heval Nesrîn tu çawa bûyî? Tu çilo bûyî serê te êşa wê sivik nebû hinekî? Wa Delîla me roja şem yanî em dibê sebt û lehd. Sebt û lehdê jî karê wiha ye. Ji bo ne ku em biaxivî ben. Erê, erê wela hineke yabancî hatibana wê xweş bûbana. Ê wela nizanim ka way kesek tune ye. Ewa Kobanî hat Kobaniya min. Kobaniya min ecî te walla va hat erê. Walla Kobaniya min qenala wî jî pir xweş e. Delîla hûn hûn çûne qenala wî yan we nedît? Hemî stran ê ya wî jî. Ma fî heda eca ala qenatî. Erê niha min got ewa walla. Esas netruk te'lîq we tezûru qenewatena. Xwedê nizanin kir û nekirin nikar nizanîbûn bikevine qenata te. Ama di di qenala min de şîrova wî hebû we karîbû li wê şîrovê pê lê bike û bikeve hûn bibin abone. Erê. Esas netruk te'lîq we tezûr qenewatena. Cî yekşem yekşem jî ne he jî ne wa. Bi Xwedê ku merev li ber hev du û sohbetê bike deha xweş e. Ez jî ya berê me xewna xeyalê berê em ser biyane. Erê wallah. Ne wilo? Ya ez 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 wilo me ya. Wallahî ez jî ez jî eynî wisa bidî de'm qenatî. Mêvan Dildar na dayê bi erebî zanê. Na bi erebî zanê. Yekşem jî nagirin. He. Erê erê yekşemê jî nagirin. Rast e. Hum. Kem umrek. Tu dibêjê me Kobaniya min. Tu dixwazî emrê min dizanibî. Kobaniya min tu dixwazî got emrê me bizanibî çiqas e. Tu ji min re dibêjê ne wisa? Hevalên ecibandinê hûn ji bîr nekin Başqa bîr dîlek tût Seyîdên Seyîdên Mêhvan Kobaniya min Erê Min fehm kir tu dibê emrê te çi ye. Ema min ji te re gotin min got ma tu ji min re dibêjî ne wisa. Yanî tu ji mir dibêjî me emrê te çiqas e. Bidî eqûl umrî bil erebî mişan li ma yeftehumu umrî ktîr kibîre ene. Tis'e û xemsîn, 1962 wîladetî. Hevalên me ecibandinê ji bîr nekin bi xêra xwe. Kobaniya min te ecibandiya 26 e hîn çima? Roj bi roj ecibandin kêm dibe walla. Ji xwe hindik maye em ê bigirin. Walla axwî ez çi bikim, ez çi bêjime te ê min tişta tê ser destê min ez îro çend parçê te min guhdar kir meselen çend çi tê pêşiya me ez guhdar dikim ez diecibênim. Înşallah înşallah ê me hemûka xêr û xweşî herê. Înşallah. Na na yek zêde bû dilê. Way bû 27 delîle ev çima yek kêm bû. Xwedê nizanim dikarin kêm jî bikin û karin zêde jî bikin. 27 in Kobaniya min YouTube bi teme 27 erê. Ew belkî te temam kir 27. Ê wela gelekî spas malî ava ji bona te jî û ji bona we hemîka jî. Gelekî spas ji bona we hemûka. Malî ava ûn jî bi me re betilîn bi rastî û me got belkî em temam bikin va roja ez nizanim yanî Ji bo wê yekê sar icab 28 والله هون عندي 27 انت بتقدر على اللي يكون حسابك غير حساب فيه تقدر تعجب خرب عجبينن دستي وساغ بهربجي اه Ez ê ew ka te lînga te behr vekim rojkî ji va lê ka heya ez bir xwe bibînim. Ez nizanim çêkim zarok jî got dimênine li malê em xwe ji bîr dikin. Destê we sax bê. Erê walla her bijî çekdar kirin. Allahu Ekber. يزداد ساعات عندكم يزداد يزداد ساعات عندكم عندكم نا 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 ناگهرن Saetê me wek xwe dimênin, naguherin. Nizanim ne îsal, îsal min got qey carekî got guhertin, nizanim em nema guhê xwe didine saeta walla. Ê hevalino maşallah ji êvarî ve baraneke wisa tê qet ji nesekiniya. Yanî ji beriya mexrebê ve Qet nesekiniye ev baran nesekiniye saniyekekî jî nesekiniye maşallah û pir sar e jî. Mêvan çekdar mêvan dildar kendine gel çekdar çi bûye? Çamur çima erebî nivîsî he? Ew camêr nivîsî. Çekdar te nivîsa te te nivîsa min fêhm kir wextê min ez bi erebî axivîm. Erê walla maşallah ji rehma Xwedê re erê walla Kobanî min youtube بالتوفيق حط رابط قناتي عندكم خلي ناس تجي على قناتي والله انت كمان اكتب خلي الناس تيجي على قناتي انت كمان اكتب كوباني من يوتيوب عندكم في مطر عم تنزل اري اه ماشالله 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 ما ئیشێ مەیزاندنێ بارانەیە باران پڕە پڕ كتير في كتير ينزل خمسة ايوه خمسة ان كوباني من يوتيوب لهم ما بعرف اكتب كردي اري نا اجوار دبيجم كوباني من يوتيوب قول لهم ما بعرف اكتب كردي از بيجم عندكم في مطر اري هەڤالنۆ دبێجی ئێمەی کۆبانی بە کوردی فام دکێ نەگو bi کوردی نزانێ نزانێ bi کوردی بنویسێ ڤێجە ئەو دبێژێ دبێ ژوارە بێژە بەر ئەو ژی وەرنە قەنالا me قەنالا وی ژی یا سترانایە ئەژی ژێر دبێژم ئەز بم ئیرۆ دو ڕۆژ سێ ڕۆژە ئەم شتەڕە دبێژن ئەژوارە دبێژم تێنە قەنالاتە ناڤە بێ قەنالاتە لینک دڤێ لینک لینگاوێ بێ چیە لینک ئەز نڤیسی عەرەبی دبینم ئەز بێژم قەی قوڕانە وەڵا ئەرێ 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 ئێنە قورعان ابعت شوية مطر لعندنا وي ما ينزل مطر عندكم ما يجي مطر وا ما شاء الله اي خۆزی هاتبانە خۆزی ئەف بارانە جەمۆ حەمیل جەمۆ هاتبانە واللە. ماشاللە ناڤەکێ ناڤەکێ یانی وسا بارانەکە خۆش تێ گۆ نایە گۆتن. ئەرێ واللە ئەرێ واللە هلاوە خۆزی هاتبانە الجەمۆ. جارێ مە پەلیکێ چغارە ئێ ددیتن مە دگوت قەی قورانە هەڵا هەڵا ئەو چ بوو چەکدار كوباني ما عم تنزل مطر عندنا ما شاء الله والله كتير ينزل عندنا طب اي ما في عندنا مطر والله هاي الجمة زحفة ما شاء الله بارانك پر پر زيدتي خوزي اب باران جمو باري بانا والله ئێمانە نە ئاسل ئەمن عەسل خودێ تەعالایە واللە ئەز ناڤ ددم ڤەنابێ ئەرێ قەنالا کۆبانێ ئەزێ هەڤال لەمعان وێ ڕۆژێ ژمرە ئەو کنڤیسی لینگاوێ ژمرە شیاند یازی عەرەبی لسەر وابوو. ئەرێ یازیا هەم عەرەبی دنڤیسێ و هەم کۆبانیا من شخۆ ب لاتینی عەرئی و یابانجی دنڤیسێ و ب عەرەبی دنڤیسێ ب کوردی زانێ دبێ ئەزانم بشتەغلم یانی ئەزانم بئاخڤم لێ نزانێ بنڤیسێ ب کوردی. نرمتن mêvan aynen abla me guhdar dike. Ha. Ew ew niha nizane nivîsawe bixwêne. Manê min nutub ayyu wallahu elhamdulillah welillah elhamdulillah erê wallah. Ê de îşallah Xwedê Teala qismetê li cem we jî li ber Xwedê Teala ne zehmet e yanî. Bibarênê wê barênê, heway dibarênê maşallah û nasekinê. Berf li hemî dere hatiye maşallah. Îsal rehm pir xuya dike ama hewayê tu dibînê nayê li wa dera. Yanî xelkê ziraeta xwe bi rastî hîn neçandine ji bo vê avê, ji bo baranê. Silav aleyka naxwa erê. Ez ê lînga wî avêjim siba di siba di vir de bere binivîsin zarok Kobanê min YouTube Amîn ya Rebbil Alemîn. Hemî silava li te dikin Kobaniya min. Giş ê tê de ew jî dibê bêjinê dibê bêjiyê de silavê me lê bike. Hêjano destê mi ji we nabê wela deh deqê me mane delîl e. Bes baş e qîza min xem nake. Delîla hêjano destê min ji we nabê ez ê ez betilî me ez Xatira dixwazim gelekî spas Delîla Malî Ava rehmet dê bavê te way ew jî ê mey Kobanê ew jî dibê gelek silavê min li wa bika li hemîka bika ez ê sibe di sibe lînga wî deynme ser piştre ev gelek cara dibêjê min dibê behr veke oxir bê Delîla mêvan dildar oxir bê canê oxir bê. Çekdar bisekine deh deqa mana. Belkî betil ye xem nake çekdar. Min got qey ku ez ê kekê jî çêkim. Min got Tekîn keçê ez şikena keçê tu çima dikenê Nermîn? Çima tu dikenê? Silavê Xwedê li te û wan be îşallah li we jî bê qîza. Minût bu aleykum selam ala kul nas teyîbe înşallah înşallah amîn. Hevalê çekdar dibê delîla dibê neçe dibê heya saet temam bibe neçe. Em karin deh deqe ne, em karin wa deh deqe niha em betal bikin. Na îşev ke kek çênake îşev min got qey te îşev te got ez ê çêkim. Walla ez keyfa min ji kekê re tê yanî çawa bêjim kek pasteke paqij e bi rastî. Kulîçe eynî, kek eynî, qurabîye mesen tiştê wilo ez jî yarêt kunt be'erf eqra. Ê wallah lawik dibe xwezî min zanîbana min jî xwendibana. Ê Kobanê. Xeyrî tirk erebî pê de nizanê bixwênê. Nirmê abla min fehm kir. Belê. Abla min fehm kir. Ya. Min bes te çê kir. Dona bir çiqa kesin. Bir çiqa kesin. Delîla va besta tu çê dikê law? Şeref got tu çê bike demek tu şaîr î, tu nivîskar î law. Walla maîşe xweşbûna bila berfê bila herfê latînî. Bielmê xelas. Ya na işte nizanim min tiştek jê fehm nekir. Ez jî dibêjimê de ez dibêm mekteba erebî mekteba erebî herfê ecnebî zaten zimanê ecnebî ji xwe heye. Yanî ferensî ye berê ferensî û îngilîzî bû niha îngilîzî ye almanî ye. Ferensî nizam niha didin nadin ez nizanim. Yanî niha ev zimanê ku ez pê diştexilim, ev xwendina ha niha ku ez dixwênim. Erê ez ne pir wilo lê serbest im ama ez dixwênim. Ev nivîsa ku ez hemikî dikim, ez neçûme ne mekteba, ne tiştekî, ne keskî ez fêr kirima. Ev beriya 40 salî ez vay pîr bûm, ez ji heft saliya xwe çûme mektebê ve ez niha 59 salî me. Ev çiqas çêbû? 52 salê me. 52 salê min çêbû. Me heft sala mekteba erebî xwendiya, şeş sala min xwendiya, ez çûme hefta û min hefta temam nekir em hatina Tirkî. Saleke tenê min ferensî xwendiye ferensî. Yanî zimanê ecnebî, zimanê yabancî saleke zaten herf hemî eynî herf in yabancî. Yanî ez bi wê salê ez vê qe xwendinê dikim, ez tirkî dixwênim, ez kurdî dinivîsim, ez dixwênim, ez tirkî dixwênim, ez dinivîsim jî. Ama piçkî wilo di deverna de ez herfa hinkî ez li gorî lehca xwe dinivîsim bi tirkî. Li gorî lehce xwe ez dinivîsim, ez piçkî wilo a û ê wa ez hinkî tê de li gorî lehca xwe ez ne goz xelet dikim, ez li gorî lehca xwe dinivîsim ez wil qasî zanim. Delîla min salek tenê ya çi? Ho salek Delîla delîla maşallah êwa me wa delîla tu jî tu baş xweşik dinivîsê. Walla maşallah tu jî xweşik dinivîsê. Û ew dibê ez nizanim min tiştek fam nekir û ew ew jî çûye mektebê dibê bes min erebî xwendiye me te bes erebî xwendiye îngil yanî zimanê biyanî jî heye hele hele niha hingî ji orta bîrê em dibêjin orta bi zimanê em bi kurdî jî beşa yekem em dibêjin ji beşa yekem îro vêca Yanî piştî me re, ê me zû de bû. Piştî me re hîn zûtir dersa ecnebî didin. Dersa ecnebî didin. Niha berê zû nedan, berê heta beşa yekem xelas dibû. Yanî îlkokul xelas dibû, diçûne orta, orta nûka yabancî didan di zemanê min de. Salekî sadece orta bîrê min yabancî xwendiye û em hatine. Ev ev 52 sal in jê em hatine. Ev nivîsê goz dikim, ev tiştê ez dikim hemî ji wê salê min girtiye. Hîç neçûme ne mektebe, ne ti dera, ne. Lawik jî li wir xwendiye. Nizanim û nizanê bixwênê ê çawa çêbê. Bi erebî tenê dibê ez zanim. He bi kurdî diaxivê dibê ez zanim bi kurdî ema dibê ez nizanim binivîsim. Û yabancî jî nizanê bixwênê. Ê wellahî ya we jî gelekî spas malî ava rehme li dê bavê te. Walla yani ama ez bi rastî jî hatî bûm. Ji aliyê mektebê ve ez çar çara de bûm. Yanî qet kêmaya min nebû. Ne hewce bû ku ez herime mektebê jî ez diçûm. Qelender Mitfeq tu bi xêr hatî, ser çave hatî. Tu li ku derê bûyî law tu îşev tevlî me bûyî ama tu zû çûyî Mihvan Dildar, ser çava heval Delîla. Saeta me jî çar deqê me man. Qelender tu îşev raziha bûyî tu çûyî tu tu jî derketibûyî çatiyê te çi kir? Ji gundê Seyd Bilal ha. Çekdar ji gundê Seyd Bilal e. Seyd Bilal ez Seyd Bilal nas dikim la. Qelender Mutfeq sax bê dayê mêvan hebûn he ser çava. Qîza apê min li Seyd Bilal bi mêr e yanî li wir bû ez çûme Seyd Bilal. Ha ê baş e qîzam xem nake ser çava ferq nake ema te xuya nekir ji bo lo şikir bi sê zimana zanim bixwênim binivîsênim û bixwim bi kurdî tirkî almanî belê rast e erê xwarin bixwim xwarin tu zanî xwarinê jî bixwî elhemdulillah şikir inne binarif eqra kurdî bes kîtabe mafî ha ma barif ektub. Tu bi kurdî dixwênê ama tu nizanê binivîsê belê. Vekirî bê telefon erê belê. Ez spas gelekî spas malî eva ê rast e erê erê tu xwendinê dixwênê çimkî em şîrove dikin tu şîrovê me dixwênê. Mêvan çekdar na dayê çekdar jî Hezexê ye. Belê te ji mir got tu ji Hezexê ye ez zanim. Te ji mir got te got ji Hezexê ye çekdar. Na Delîla ji wî gundî ye. Delîla he Delîla jî te got ji gundê Bêcirman a. Ji mir nego Bêcirman got ez got em li Batmanê dirûnin ê çê dibê. Ê rast e ji xwe Bêcirman jî ji Batmanê ve girêdaye. Erê belê belê Qelender te got te got min vekirî şitibû. Bi xêr û silamet Qelender Mutfaq ser serê min ser çavê min Şerîf Eytan Dogan şeva we bimînê xweş bi xatirê we gelekî gelekî spas malî ava hûn bi me re teab bin hûn jî divê hûn me fiêl bikin bi Xwedê. Ez gelekî spas dikim ji bo nehatina we, ez tême çavê we, ê zarokê we. Gelekî spas malî ava û hûn jî malbata min in, ser serê min, ser çavê min. Îşela têkiliyê me bi hevdû re qut nebin. Ez dibêjim Qelender spas Delîla oxir bê kitabê tib ey kitabe ma barif ey kitabe ma barif erê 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 me fehm kir îşela ez ê lînga te deynim wê hevalê me bînin ema ka ez nizanim siba di siba ez ê hal kim îşela. Eytan ser serê min, ser çavê min, tu jî silava li malbatê teva bike. Nizanim ne hûn herdu li wir in, stê me çavê zaroka tev di emanetê Xwedê bin. Helal bê xeltikê. Gelekî spas birxê min ji te re jî tu sax bê. Stê me çavê we tu min pir Delîla te min bîr kir. Na na Delîla min tu ji bîr nekirî qîzam ez şevxweş gelekî spas ez têm çavê zarokê te jî gelekê silavê min li malbata xwe teva bike û bimêne di xweşiyê de hevalno dengê Qemê ser çavê min gelekî spas ji bona te jî, ez tême çavê te jî û ê zarokê te jî û mala te jî ava bê carî Allahu ya'tîkil afîye ene keman ma biqesser înşallah axûy ene keman ma biqesser yanî eş me şûf etferec ala erîd ente keman titferec ala vîdyoyatî ene keman etfereca îla ma axellisin. Şev baş ji we re jî gelekî spas. Şim îşten gelecek ha yemek hazirliyecem o ne wey heta niha dişuxulin feqîra rast e erê ew der ne wek cema na. Bere bê qîzam gelek silavê min li hevalê xwe jî bika mala te ava bimêne di xweşiyê de. Belê, gelek silavê min lê bike û ez têm çavê zarokê te jî, zarok tune dayê wa qelender min dife. Zarok tune ne qîze? Walla min nizanîbû, min digot belkî tu yanî belkî tê bê weke ku kurdî dibê azib belkî hê tu azibî jî. Hevalno me saeta xwe dîsa temam kir, me gelekî dûr xist, gelekî spas ji bona we hemû ke, em ê paşê dîsa axaftina xwe Artık ara verme üst üste yap, üst üste yap farklı insanlar geliyor tabi ê rast e faz dih deqe me dih deqe derbas kir dîsa ê baş e Qelender Mutfaq em ê paşî he tu hê qîzî ê baş e ser sera ser çava tu xeriqî ji xwe re nexwe zarok tune bin ser çava de gelekî spas qîza min ji we hemû ka re bimêne di xweşiyê de şev baş hestê me çavê we hemû ka. Gelekî spas Kobaniye min şevbaş bona te jî silavê min li te û malbata te jî hene gelekî bimêne di xweşiyê de sed carî mala we ava bê û xêr û xweşiyê Xwedê Teala bidê we îşallah ez jî tême çavê we mala we ava rehme li dê bavê we Xwedê ji we razî bê şevbaş me bi derengî xist dîsa.